Alışveriş de var. Wow. Ne yalan yemin. Bir saniye. Saat tam bu işte. Ya ben Mecnun. Kastê de nîne êvar baş heval nû ji we tev dera. İnşallah we ji bîr nekiribim. Ji bîr kirin telefona xwe paqij nekir. Zarok. Tev de çawa ne? İnşallah hûn baş bin. Bêriya we kiriye. Ez bêjim we jî bêriya min kiriye walla. Ser sera sax bê tu jî bi xêratî. Şaban Demirel tu gelekî sax bê spas. Min tu nas nekirî te gelek cara silav daye me. Xwezî te ji mir xwe dabane naskirin me hinkî wilo weke ku nasbûnî heye ama ne pir. Ez ji dirs şev baş tu bi xêr hatî tu jî bernama me sax be spas. Çawa ne tev de îşallah hûn baş bin. Şaban Demir el çend carekî te merhebe dam û li hinkî min got ecebe yanî weke got te nas dikim te nas nakim min xwest got xwe bidî naskirin wextê got binêrî. Ez ê kêfxweş bim. Tev de bi xêr hatin. Heval pirsine wiha bin. Ez weke dayik hazir im ji bo we. Kî jî yanî belkî ê ku hê bernamê nizanin me nas nakin. Yanî bernamê bi rastî wisa wek civatekî em ji xwe re dideynin. Em diaxivin yanî ne ser ti pirs hebin em ê bersivê bidin, pirs tune bin jî em ê ji xwe re biaxivin eynî weke malbat. Em ê kêfxweş bin. Ser di heqê xwarina de, di heqê xwarinê me yê berê ên û di van tişta de pirsê we hebin ya de ser zemanê bav û kala ê îro tiştin hebin ûn bipirsin. Yanî wisa em ê ji hevdu re axivin. Zemanê berê ê îro. Feyda zemanê berê tiştê zemanê berê û feyda tiştê îro. Karê zemanê berê û karê îro yanî çi hebê. Ha vê ji min re got ez hemîkî nexwînim. Ejder abi gotiye doh zora Fenerbahçe birin moralê min xirabe ya. Derbasbûyî bê belê. Hevere Şaban re. Şaban jî gotiye yadê ne ku em hevû dinasin lê bi rastî ez te gelek nêzîkî xwe deqekê Berî herê. Nêzîkî xwe his dikim û qed û keda te bi rayê min gelek mezin û pîroz e. Deqek yani qise diçe. Birayê min gelek mezin û pîroz e, ji ber hingî ez gelek ji te hez dikim bi dil û ci çima ceh te ser diçe yadê? Bi dil û can tê mîna tê diya xwe dibînim. Ti gelekî gelekî ne wisa niha min got ez ê bêjim way ew gotin te gotin. Ji xwe min got ez ê bêjim ez ê bê ferq tune ye yanî hem bi nas hem ne nas ê min belkî te li va bernameyê min nedî jî niza meyzand te guhdar kir te guhdar nekir. Min di wir de jî tim gotiye yanî her kes bi rastî jî Ez ji xwe gelê min hemî li ber dilê min şêrîn e yanî wek xwîşk, wek bira, wek zarok, wek qîz, wek lawik, wek dayîk, wek bav li gorî emra ez her kesî bi wî rengî hesab dikim û ez her ji we hemiya jî ez jî eynî bi wî rengî ji we hes dikim. Ez gelekî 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 spas dikim ji bo va gotinê te. Bi rastî te gelek cara gelek cara silav da min. Ez gelekî kêfxweş jî dibim. Yanî hûn li ku derê jî bigerin û ji xwe kî bê ji cem min ferq tune ye. Ji bo nasbûnê ême yanî bi xwe gelekî nêzî me Di do navê şaban hebûn, wisa serê min li wir ma sekinî, min got ecebe ew in yan ne ew in, wisa min pirsî. Ne mesele, ew tişt li cem jî tune ye. Niha ez we hemîka bi rastî wek zarokê xwe hesab dikim, wek qîz û lawê xwe hesab dikim. Ji xwe em gel yanî ferqa me ji hev du nîne. Gelekî gelekî spas dikim. Sax be. Ez li Amedê me û li gel hevalê xwe silavên xwe dişînim. Şaban Newlo. Erê deqe. Gelekî gelekî spas dikim. Gelek. Û tên destê te serkeftin ji te re û bi hes heskirin. Ez jî têm çavê we. Ez gelekî spas dikim silavê min li te û li hevalê te heya bi Amedê Amedê hene. Ez gelkî ji Amedê jî hez dikim û ez ji we jî hez dikim. Gelekî spas dikim. Ez gelkî kêfxweş bûm. Spas. Ez jî wê dixwazim. Yanî em gerek wisa jî bê yanî. Rast e. Gelkî spas dikim. Ez we himêz jî dikim. Malê ava. Tevlî yanî ez dixwazim hûn tevlî me bibin. Tim jî, ti jî, hevalê te jî, kî jî bê. Ê me ez Bi rastî yanî hîn ez bi ciwaniya xwe jî di ciwaniya xwe de jî hîn ez zû wisa bi vî rengî bûm. Ne got yanî ez bêm niha meselen ez hatime vî emrî ji bo wê yekê. Di ciwaniya xwe de jî her însan eynî bi wî rengî em hejêkirina me, nêzîkbûna me Li ber hemberî însana wisa bû, her kesî eynî wek niha gotinê ku ez bêjim, wî çaxê jî eynî ez wisa bûm. Ez dibêjim îşallah û ez gelkî kêfxweş im jî ji bo nava va gotinê halo ku hûn dibêjin û gelekî jî hela ciwanê me ku Wilqasî serê min gelkî bi wa bilind e. Serkeftinê jî ji we hemû kar re dixwazim. Ez têm çavê we ez we himêz dikim te jî û hevalê te jî gelekî spas. Ê ku ji emrê me meztir bin jî dîse jî ez serkeftinê ji wan re jî dixwazim silavê min ji wan re jî hene. Malî ava. Wisa ez dixwazim ku kî jî tevlî me bibê ji ku derê bê bêje bê ez ji filan derê tevlî dibim. Hem ez dixwazim navê wa ciha ez deng bikim ez kêfxweş dibim. Û wekî dayik min jî min dest bi vê bernameyê kiriye ez tim jî dibêjim ez xaya me yanî derdê min ji bo hem vî zimanê me hem Ev keda me î kurdayîtî, ev xwarinê me î bav û kala, ê zemanê berê, ê dayik û bavê me, ê kalikê me, ê pîrkê me, zemanê berê yanî. Hemî wisa ez dixwazim ku hem bimênin hem carê werin gotin navê we xwarina. Ez ji bo wê yekê. Selîma Selman gotiye êvar baş. Şîlan abla gotiye silav ji Ser navê. serê min, ser çavê min, Selma Selma. Yemekler jî gotiye êvar baş serkeftin. Hûn bi xêr hatin bernama me. Gelekî spas ji bo we hemûka. Gelekî spas. Min qîzik da niyê bir xwe, min got çavê min pir tê şihin ji bo ku ez ez tişna nebînim jî ew bixwîne ji bo wê yekê ew dixwîne. Ez hinka dibînim heya ez dixwînim diçe ji bo wê yekê min ew danî. Gelekî spas. Em mukemel yemekler tu jî bi xêr hatî ser serê min ser çavê min hatin. Îşallah hûn tev de baş bin. Spasiya we hemû ke ez dikim. Karê we çawa ye? Îşallah karê we jî baş be. Serkeftin ji we û karê we teva re. Pêşiya me hemû ka vekirî be îşallah. Şaban gotiye deqekî bixwînim. Yadê birinca me herdem yan xav dibe û hişk dibe yan jî gelek bi avî tê û nerm dibe divê em çi bikin? Gotiye. Belê birinc Birinc bi rastî ez tim ji zaroka re jî dibêjim ez dibêm ew birinca me yî berê ku carê me tehm jê dihiland me dixwar ew birinc weke ku hîç ew nema peyde dibê. Ama li weke ku dibêjin li wî aliyê Qerej Daxê wa nêzîkî Amedê ew birinca wa de dibê pir xweş e. Birinca wekî din a ji bona pelê pêçayî we hene ew ew pir xweş çênabe. Yanî çê dibe ama pir bi dilê me re çênabe. A vê baldoyê çi ya? Tê çawa bike birinca xwe hinkî rûnê wê sor bika. Wextê ku rûnê malê hebe em wekî din dibê tereyax ema em jî dibêjin rûnê malê. Hinek hebe hinekî ji wê hinek yaxa dî piçkî tevlî hevdû bike ji xwe re biqelêne. Birinca xwe bişo dikarê beriya wê bi kêlîkekî ava germ berdê ser hinek xwê bixe nav de kêlîkekî bihêle ji bo wê nişa xwe berdê. Û li safokê bikin bir ew ava wê herê. Birinca xwe hinkî biqelênin. Em ê bêjin qedehek birinc bi vê tê çêkê. Carê birinc baş bû me du qedeh av diberdane ser. Em em îro wilo nakin. Birinca xwe biqelêne ava xwe jî bir ava te germ bê. Qedehek birinc, qedehek Wiha dûr qasî av berdê de ribeke qedehê tu berde ser. Lev bixe birinca xwe xweya xwe bixiyê de qelpaxayê bixe devê wê de piştî ku kel pê hat agirê xwe kêm bike. Birinca te wê xweşik çêbê. Agirê xwe kêm bike. Agirê xwe zêde nehêlê. Wextê tu zêde bihêlê hemen hemen tê di behra xiyê de avê. Wextê ku Tu agirê xwe kêm bihêlê, ava wê tê kêmtir deynê, agirê xwe jî hinkî tê kêm kê, qelpaxayê bixe devê wê de û bihêle. Heya ava te ziwa bibe wê pir birinceke xweş çêbe û wextê ku ava goştê mirîşka we hebe tu bixiyê de wê tehma wê pir xweş çêbe. Wextê ew tune bê tu normal bi ava dî jî çêbikê ji xwe tê wê çêkê. Wê pir xweş çêbê wisa. Min dûr de jî di bernama min de jî min çêkiriye yanî birinc di bernama min de heye ama înternet belkî tune bê ew îmkan jî tune bin nexwe yanî hûn dikarin lê binêrin. Wek ez dibêjim eynî wisa hûn ê wisa kin. Wekî din pirsê we hebin ez sekinî me yanî ji bo çi hawî bê jî bersiva we ez ê bidim. Ez ê gelekî kêfxweş jî bibim. Her zarok ne li cem dayikê xwe ne her zarok. Lawkê min jî wextê gulxwendinê bû wî li Agirî dixwend zanîngeh. Tim telefon divekir digot dayê ez. Ez ji vê xwarinê hez dikim, ez çawa çê bikim? Min jê re digot wî çaxî ew îmkanê înterneta û û wa jî tune bûn yanî nedikişand wî çaxî jî el Nisêbînê bû. Înternet wî çaxî Nisêbînê tune bû jî. Telefon bûn, em bi telefonê pev re diaxivîn. Min jê re digot layê min halo bike halo bike. Wala digot dayê ez heftiyê em dîsê heval in. Digot heftiyê rojekî dor digihê min. Digot hema ez jî diçûm û têm ez tawa patata û goştê mirîşka çêdikim. Wê cih digot em aciz bûne jê dayê. Ê min got lawa me ka ez çi bikim destê min nagihê wa. Cem min digot ka ez werim cem we serkî ez ji we re têra we xwarinê çê bikim digot dayê ev dersare digot îdare nakî li agirî bû. Rêya wê jî pir nexweş bû çûn û hatina wê. Wisa. Te ça me çê nekir keça? Na ez ê çêkim niha. Şaban gotiye yadê em jî ji malbatê. Dûr rast e. Dûr in. Bi rastî em li wêran şehîrê nê dişuxulin, malbat li Amedê li gunda. Belê rast e. Qewet bê ji we re û serkeftinê jî ji we re dixwazim û Xwedê Teala îşê we hemû ke înşallah lev bênê û pêşiya we hemû ke vekirî bê. Rast. Wêran şehir wala ew ji welatê me ye ji xwe min dîtiye em tê ve diçin û tên. Ema ez tiştkî bêjim ji bo vê birincê bi rastî îsal 4-5 sala ez tim dibêjim jî ez zarokê xwe re jî dibêjim yanî nizanim çi rengî ya çi kirine ji vê vî birincî berê Ama pir wesfê birinca Qerejdaxê didin, dibê pir xweş e. Min got hevalê xwe min got min got meyze got hinka nas bike bere ji me re kîsekî bêne. Min nedîtiye em weke got dibêjin birinca me hebû a welatê me a gulbîş dibêjinê de. Li Kerboran wisa tehleke wê hebû hemî Birinc dihate çandin. Geleka jê parçê xwe dixistine fêkî, dikirine şînayî, dixistine bacan, xeyar û ew. Tê bîra me Kawereke çem ez pir kawere bixwêne ew Şaban dîse tiştin gotine kamê Nermîn Gültekin gotiye Ez ê wê xwênim. Şev baş Nermîn. Şaban jî gotiye rast e em ji carna çê dikin lê ku tu bixwazî ez karim ji te re bişînim. Newlo yanî. Ziman zimanperest jî gotiye dem û êvar baş dayê. Ê wella zimanperest gelkî sax bê tu bi xêr hatî bernama min gelekî gelekî spas Nermîn tu jî bi xêr hatî gelkî spas. Ê me ka wê çawa îmkanê we hene ku hûn bişiyênin yanî ku min zanîbane hûn ê karibin bişiyênin min ê gotibane we wella bişiyênin. Yanî hem min ê perê xwe hesab wê dabane min ê razandibane hesab. Û ji wê bi qargo şiyandina wê rehet e ama ku bi şertê ku hineke nas hebin karibin bişiyênin. Cem mesele negot ew birincê me wisa xeta sor tê de bû. Birincê gulbîş pir birincekî xweş e. Yanî hem qewîn bû xwe li ber agir li ber kelê jî digirt. Yanî zû nedikeliya wisa anî den birincin heye tenha tu dixê nav avê de di cih de dikelê û wisa di Em dibê dilebixê, dibê wek hevîr nexweş çêdibê. Ama ew zû jî nedikelî, hinkî xwe li ber kelê digirt, birinçke wilo libliblkirî çêdibû. Ê walla gelekî spas. Sax bê. Bêrî? Ne tamam vaya. Ka. Kamê zêne ew zimanperest bû çi bû? Ez şop. Şopîn. Ez şopînerek xwe yî kevnim dayê min rûpela xwe yî dîna girt û min viya vekir. Sayfa xwe yî dî girtiye ez vekiriye. Belê belê. Şaban jî gotiye yadê ez karim bi kargoyê jî bişînim ji te re. Erê. Belê. Erê bi qergo rihete wê ê standin, wê ê şiyandin. Wî çaxî yanî li cem we peyde dibe, îmkanê te hebin tu bişiyênî, ez karim wextê hesab tu bidê me, ez pera razênim, belkî bi te re tune be, ez karim ya de jî tu bişiyênî, ez pey re perê te bişiyêm, ew jî çêdibe. Wextê îmkanê te hebin, ez ê wayî bername min ji xwe dikarê tê de binivîsê di Xwarinê min de kîjan ji wa bê yorumê tu bişiyênê, tu binivîsê ez dikarim numara xwe ji te re bişiyênim. Ser sera ser çava te te rûpela xwe guhertibê wî çaxê ji bo wilo min navê te nedît. Erê. Na gotiye na yadê. Deqetkî. Na yadê heke tu bêjî pere ez naşînim. Na bê pere ez jî qebûl nakim. Na. Ez bê pere qebûl nakim. Gelekî spas. Yanî hûn kar dikin, hûn ji malbata xwe dûr in, hûn wilqas saet mey bine te bi destê xwe xwarina xwe çêdikê, tu wê qa kedê dikê, tu wê qa emekî didê. Na ez wilo qebûl nakim. Gelekî spas. Sax be. Zimanperest gotiye rûpela min î din taqlibaz bû dayê. Ez ne xwendekar im, karker im, keda te jiyanî pîroztir e gotiye Şaban. Gelekî spas. Ez zanim. Ez zanim te got te got kar dikim min fehm kir. Rast e gelekî spas. Na keda te jî pîroz e. Keda te jî pir pîroz e wela. Navê navê ewka wî çi bû rûpela wî? Ew qaqilbaz ya berê bû. Erê ya nihakê zimanperest e. Em elimî bûne qaqilbaz. Şaban gotiye ez dixwazim bişînim. Ê baş e. Em el em bi zorê elimîne kaqliba kaklibas te em elimandine wî navê vêce te çû navekî zehmettir li xwe kir bi Xwedê. Zimanperest na? Erê zimanperest na na siviktir e. Ê te baş kir. Wela ez wisa fikirîm min got dengê te nayên û agahî jî ji min re nayê. Agahî jî ji min re nayê wî çaxê tu ti karê nake. Çimkî ji ber ku min pê li wî zingilî kiriye yanî gava ku tiştek bibe yanî ji bona ku agahî ji min re were ti agahî ji min re nehatina wî çaxê tu ti karî yan nake vê kêlîkê te sekinandiye ya jî dengê te zû de nedihat bi rastî. Ez wisa difikirîm min digot ecebe çima dengî wî nayê min got belkî te dev ji bernameyê qerihaye yanî bername ne eynî ye bi hevdu ve girêdayî ye mesen ji ber ku min pê li wî zingilî kiriye yanî wextê got niha karekî bike gerek agahî ji min re were ne wilo. Ene hesabê xwe sîl kiriye hesabê Sîl kiriye ha ê wî çaxê. Ew hesab erê betal bûye. Ê wî çaxî di xwarineke min de şîrovê bike ji bo ku ez wî hesabê te bibînim ez ê nûka tevlî wî hesabê te yê nû bibim. Yanî ez ê bibim endam. Gerek tu wilo bikî. Şaban gotiye yadê navnîşana te ez ê çawa peyde bikim? Ez naxwazim jê re bêjim ê ne pere naxwazê ez jî naxwazim. Ez pê têşihim yanî bi rastî. Zimanperest gotiye hewce bû ku ez. Hepkî ji van de ra dûr bikevim dayê loma Bere. ez ne li ber çav bûm gotiye. Ê be baş e baş e. Înşallah te baş kir. Înşallah di karê te de serkeftin hebe û Xwedê Teala te biparêzê min fehm kir. Te baş kir yanî Wî çaxî wayê ku te xwest tê şîrovê bikê em ê gerek bikê yanî wextê gerek jî nekê wextê tu karekî bikê em jî ji bo wî carê em şîrovê xwe em bikin yanî em alîkariya te bikin. Gerek bikê em ê wisa kin wextê gerek jî nekê serkeftinê em dixwazin em ê Xwedê bin înşellah. Beyan Aktaş gotiye êvar baş dayî. Ê walla êvar baş Beyan Aktaş. Tu bi xêr hatî bernamê. Tu xuya nake tu çi dikir gerek çaya te li ber te bana û tu li benda bernameyê dimayî carê. Yan karê te hebû. Ya zarokê te jî belkî hatine. Şaban gote yadê niha divê ez derkevim û xatirê xwe ji te bixwazim lê ez ji dil dixwazim tu navnîşana xwe bidê. Gelekî gelekî spas. Rehmeldê bavê te Xwedê ji te razî bê. Mala te sed carî ev e. Gelekî spas dikim ji bo tevlîbûna te. Ez ê binêrim wextê ku em bixwazin pêşerojê ez ê ya de jî şîrovekekî di bernameke min de bike di cihkî ji vayê goz xwarinê çêdikim yan ti bername min guhdar nake xwarinên dayika min. Xwarinên dayika min ez gava te dûr de şîrova bikê, şîrovekê bikê ez ê te bînim. Tu bêjî bê ez Şaban Demirel im. Ez karim wî çaxî navnîşanê jî bidime te wî çaxî. Gelekî spas dikim. Malî ev e. Beyan Aktaş tu çawa yî? Tu rehet î înşallah? Şaban Demirel gotiye, Ê baş e yardê, ez ê wisa bikim, niha bi xatirê te qewet bê ji te re şeva te bi me. Gelekî spas ji we re jî qewet bê ji te û ji hevalê te teva re. Gelek silavê min li hevalê xwe wa jî bike. Serkeftinê di karê we de ez dixwazim. Emanetê Xwedê bin, Xwedê Teala we biparêzê îşallah, rêya we vekirî bê tim. Gelekî spas dikim. Beyan gotiye spas dayê em baş in înşallah hûn jî baş bin. Na em baş in elhemdullah sax bê rehmet lê bavê te. Qîza min agahî pêşî ji te re tê piştre ji min re tê. Ewro? Ez serê kêlikî li vê dê dimeyzeyim. Ê na piştî wextê got tu dixwênî nû ga ji min re tê. Ji belkî ji înternetê bê. Erê. Hesan Gül gotiye êvar baş Heciyê. Hesen Gül Ê walla êvar baş gelekî spas bi xêr hatî bernama me. Înşallah ez herim. Walla hevalê Hesen Hesen Gül. Gelek ez di xew de dîtime ku ez çûme hecê. Bi xwe de gelek ez dîtiye û min bi xwe jî dîtiye. Înşallah ez neçim jî ez bêjim weke ku Xwedê qebûl kiriye yanî. Malî ev e. Navê min te xweş kiriye. Gelekî spas. İnşallah. İnşallah. Nermin Gültekin jî gotiye înşallah. Înşallah la. Ez ê nûka çayê vexwim, înşallah çayê we jî li ber we bin. Nexweş im dabana we jî baş bû ema destê me nagihe hevdu. Min Hasan gotiye min anha dît bernama te gelek xweş e. Gelekî spas dikim. Hevalê Hesen bernama me bernama me a xwarinê ye. Xwarinên dayika min bi zimanê kurdî ez çêdikim. Ev nêzî salekî bêhtir e ez çêdikim. Di youtubê de ye. Belkî te nedîtibê. Rast e. Ez dixwazim ku hûn bernama min jî guhdar bikin ya di hevalê we û nikaribin hûn ji jina re bêjin, ji hevalê xwe re bêjin ez dixwazim guhdar bikin. Yanî her ne ku ez dibêm mese ji ber ku hûn ê ji min bielimin xwarinê ya de vir de ama ez dixwazim ku were guhdarkirin. Nermîn gotiye afiyet be. Sax be spas. Xwarinên dayika min. Bi zimanê kurdî ev saleke ez çêdikim. Yanî xwarinê me yî berê gelek jê tê de hene. Gelekî spas. Nayê bîra min. Hesan gotiye bi zimanê me ser xwarinê şîrove gelek ji min re pîroz hat. Erê. Rast e. Ji bo wê yekê min jî ji bo wê pîrozbûna zimanê xwe yanî ji bo ku bi zimanê xwe yê dayikê ez xwarina xwe pêşkêş bikim hem heya ez karim jî min gotiye ser xwarinê xwe yê berê yanî tiştê me yê berê ev ê ku çêdibin çêdibûn beriya niha Ez dixwazim wisa ez wa bênim ziman car dî bimênin di rojevê de meselen heya zemanekî ji ber ku em ev ev însanê me yî mezin bi rastî ku em rabin em hemî herin ev tiştê berê bawer bikin hemî jî wê winda bin ji ber ku ciwan elimî ne va tiştê hazir Tosta nizanim çi tiştkî wilo sivik. Ez dixwazim ku ew xwarinê me wisa bimênin di ciwanê me tim ve xwarinê dayik û bava bi kar bênin zemanekî jî. Yanî hêdî hêdî ev yixtiyar mezin, ev însanê me yê mezin herin gelek tiştê xwe em ê winda kin bi rastî. Ji xwe ziman Çûye yanî ziman berbirixekî bûye ew ew em dixwazin ku ev tiştê heyî vê cih winda nebe. Ka bixwîne hevalê Hesen. Min niha kêşf kir û bi rastî heyfa ku heta niha min çawa nedîtiye. Xwedê Hevalê Hesen ez ji te re bêjim piçkî em miletê Kurd em hinkî qels in ji bo ku em li xwe û ziman zimanperest kamê tiştê Ez ê xwînim. Lê dayîn ha li ser ev rûpela min tiştekî tune ez zêdetir li ser Instagramê tevgera xwe dimeşînim. Bele. Lê dibe ku ez hew helbestê xwe di vir de parve bikim. Baş e hevalê zimanperest li Instagramê jî wa tiştê nirmîn wan pişt re ji me re Instagramê de jî rûpela me heye. Xwarinên dayika min û Gulhat Demir ji xwe nivîsiye. Tu li wir Tu hevaltiyê bi min re bike ew vekiriya şîfreya min nîne a Instagramê. Ji her kesî re hesabê min vekiriya. Gulhat Demir jî heye û xwarinên dayika min jî yanî di kîjanê nebûyî Dayê çay û şêraniya ye sê kevçî em dixwin gotiye Nermîn. Şêraniya sê kevçî dixwin û çayê divexwin. Afiyet bê. Walla afiyet bê. Ew xweş e bi Xwedê. Ew şîranî pir xweş e. Te çêkiriye afiyet bê ji te re. Ez niha ser çi diaxivim? Zimanperest gotiye ez a helbestê xwe ji Instagramê çêdikim. Hevaltiyê ji min re bişiyêne, hevaltiya min bike ez ê te bînim. Tu eynî bi vî navê xwe dike yan tu bi şikilkî dî dikî? Em meyzêne bê tu bi çi dikê ji min re bişiyêne. Xwarinên dayika min û Gulhat Demir. Zaten derdikeve. Rûpela min e ew a. Erê. Eynî ew e wextê ku te pê lê kir Instagramê de şîfreya min jî tune ye min vekirî hiştiye. Kî ji we bikeviyê de hûn dikarin bikevinê de. Min tiştek neavêtiye de zêde pê şeş xwarinê min tê de ne û hew. Yanî ez dixwazim bavêjimê de bi rastî nizanim min jî hîn xwe neêşandiye. Ez pir Bi rastî ne ne pir serkeftî me ji bo teknolojiyê wa hinekî. Ez pir zarok ji mir dixinê. Erê ez jî diximê de ama ne pir serkeftî me. Divê de ew kêmasiya me heye ez dikim nakim jî hinkî zehmet tê ji min re nizanim jiyê min nema zêde Zor dikişêne. spas wela pir lezzet e gotiye Nermîn. A wela pir xweş e. Rast afiyet be ji we re. Walla xweş bû. Bêrîtan hatiye divê ji jir çêkim walla. Ew jî hatiye iznê. Zimanperest gotiye baş e dayê lê niha Instagram astenk avêtiye min ez nikarim heta 13 meha hevaltî bişînim. 13 meha. Erê. Ji kerema xwe re hûn hevaltî bişînin navê min zimanperest e. Tamam. Tamam em ê berê zarok ji min re bişînin. Erê. Berê Xwedê we biparêzê em bê çi? Baş. Hevalê Hesen ez hinkî ser tiştekî diaxivim min ji bîr kir. Ew rastî ke me heye hinkî em li hevdu xwedî naderkevin wisa. Yanî pir. Ay min şaş xwendiye ne 13 me heta 13 yanî heta sêzdehê mehê. Sêzdehê mehê nemaye zaten. Sêzdehê mehê meha Şubatê ye. Nermîn gotiye bi xêr hatî Bêrîtan asîstan sax bê. Me îro Bêrîtan setim kiriye. Erê ya dî baz daye wê xwe xelas kiriye bi xêra ewlo. Xwendina me heye lê belê zehmet ji min re tê. Çavê min pir têşe hin. Erê. Ê baş e. Şêşa te got 13 meh min jî min got 13 meh. Salek çêdibe tam salek çêdibe. Heta şeş rojê din. Ew xem nake, ew xem nake. Heya şeş rojî dî. Tamam, şeş rojê dî ne gelek in. Em ê sebrê kişên heya şeş rojê dî em tune ye. Hinkî kêmayê me hene pir heya ne hindikî jî pir kêmayê me hene ku em li hev di xwedî naderkevin yanî ev tiştê em gelekî sivik in em ê bêjin va bernameyê ku em çêdikin bi zimanê xwe wek xwarinê wek muzîkê wek yanî ne tiştê ku ti zerara we tune ye jî em dîsa jî li hevdu pir xwedî naderkevin em alîkariya hevdu nakin dilê me ji hevdu re naxwaze ev rastîkeke me ye bi rastî. Yanî min digot ez bi zimanê kurdî xwarinekî çêbikim her gelê me meselen kî bibînê hem şîrovekekî bikê tiştkî bikê biecibênê bibê endam melawa ava yanî dibin ne go nabin ema ne ne pir yanî Weke ku ez difikirîm ji binî jî ne wisa derket. Ama ê min ez karê xwe zê berdewam bikim. Na dayê hûn dikarin hevaltî bişînin di wir de piskirêk tune sadece ew nikarê bişînin. Erê bele bele. Heta şeş roje dê. Bire nav li bîra te bê piştî ku me bername xelas kir bişiyêne. Tamam. Ya. Hmm. Hevalê Hesen ez bi qey. Nermîn gotiye na na havilo gelkî baş e mesaja dixwêne. Hasan jî Hasan jî gotiye. Ava nîskê behs kir ez Dayê ev ava şorbeya nîskê di çawa werê eyar bikin şor şorbe yan pir bi av dibe yan jî tîr dibe ez ê çawa bikim? Belê. Belê Hesen ez şorba xwe tim me berê ne va beroşê duduguliyê çiya vê eyar dikir me ne dua de çê dikir me wekî dî çê dikir wekî dî jî çê bibê nefs eyniye û di dua beroşa de jî çê bikê ji ber agir em dibê ji bo ku tûpê me pir neçe em di duduguliya de çê dikin ew zû çê dibê ew duduguliya xwe bi xwe tam 12 deqa ez dihêlim. Ew şorba nîskê me di wir de jî çêkiriye, di bernama min de jî heye. Lê dîsa ez ê niha ji te re bêjim. Tê qedehek, ev qedeh li cem min e ez vê vê dibêjim. Yanî ne ev qedeh jî bê. Êm ez cezwekî min heye ez tim bi wî cezweyî çêdikim. Mesen beroşek jê derdikeve. Em bi elimî ne bi destê xwe. Ez ê bi vê bêjim. Tê bi yekê bi vê nîsk çêkê. Tê nîska xwe qenc şoyê berdê beroşa xwe. Ê me ez pîvazekî diqelênim dikarê neqelênê jî. Qetek gêzer, qetek patata biçûçik ez diximê de carna dendikek sîr jî ez diximê de ava goşt ku hebê ez diximê de. Bi ava goşt nîsk xweş çêdibe. Goştê mirîşka bê ê paz bê ferq nake. Ez diximê de û şeş qedeheke bi vê nîsk, şeş qedeh ya di heft qedeh jî çêdibin. Wextê du duklî bê dikarê heft qedeha jî çêbikê berdiyê de av. Ê min bi xwe ez cezokek av nîsk şeş cezwa av û ava goşt jî carina ku hebe ez wê jî hinekî diberdime weke nîv qedehê û a 12 deqa ez dikelênim. Piştî ku dikelê ê ew nîsk jî wextê ku tu li ser agir çêbike ji xwe tê xiyê de ava xwe weke ku ez dibêjim. Û heya bikelê. Lê belê ev nîskê niha ne wek ê zemanê berê ne. Zimanperest gotiye wa min li ser Instagramê peyam şiyand. Ê baş e. Baş e. Ev nîskê îro ne wek zemanê berê ne. Zemanê berê me dikeland hinke me hebûn li wê bolga me yê Kerboran, li wê herêma me yê Kerboran. Digotinê de Xelîl e, nîskê wê pir xweş bû. Pir pir. Gundê rehmetî Orhan Dogan e. Kerşafê heye gundê Midyatê, nîskê wê pir pir xweş bû. Nîsk ne zer, ku te çê dikirin wisa tihelehan dibûn wek mast. Ama ê niha em tim hazir dikirin. Em evê di pakêta de di kîseyê 5 kîlo na, kîseyê kîlo na ê naylonî de em wa dikirin. Bi rastî ne wek ê berê ne. Ne hem tehma wa û ne kelandina wa. Yanî got mekînê li nav nexê ev blendere bê çi ye. Got wê li nav nexê ew nîsk pir xweşik nahelihin. Hinek derdikevin baş wilo ama ne hemî nîsk. Em blenderê li nav dixin piştre dihelênin. Xweş çêdibe yanî tê xwarin baş çêdibe xweşik çêdibe nîsk. Nîska min tim pir xweş çêdibe yanî. Ti zerikê çêbike tê zerikek nîsk şeş zerik av. Ti qedeh bê qedehek nîsk şeş qedeh av. Cezwe bê tê eynî wisa tê çêbikê û hinek rûn tê xêne bide û yan ava goşt wek gote got min gotî te yanî gerek xweş çêbibê. Wextê ku tîr jî çêbû. Tê avne kelandî hinkî berdê ser ama tê dîse hêlê wisa çend kel wernê de û tê girê yanî wê rehin bê. Belê. Hevala Raniya dengê te nayê. Nizanim tu guhdar dikê, tu guhdar nakê. Hevala Bêrîtan ew li kar e belkî. Na mesaj nîne hê. Erê. Ez bi wan re diştexilim yanî. Bi hevalê xwe wan re diştexilim, bi hevalê me yê berê re. Ji xwe berî ku ez bernameyê dest pê bikim tim ez bi nîv saetê agahiyê dişiyênim yanî agahî ji hevalê me hemû re jî diçê yê ku endam in. Tevlî nebin ew yanî ew piskirêka wa ye ji xwe ez nikarim kesekî bi zorê bênim lê belê ez dixwazim ku tevlî bibin. Ez jî hem meraqa wa dikim hem bêriya wa dikim û gava tevlî jî nebin dîsa jî mala wa ava. Hevalno îro ez li benda pirsê we me jî wextê ku hûn pirsa bikin ez ê bersiva we dim. Îro tu dinêrê tu xwarin Tema wê wek xwarinê me yê berê nemana. Yanî xwarinê gunda berê hemî ji duayê dihatin, hemî heywanê ku te xwedî dikirin. Ji xwe min ji bîr kir min got ez ê bê vê qut bikim. Ev va mesaja ku tê ji bo ku Hem dengê wan e wê hem ew ji min re ne wê. Ya tê ez dibê qey înterneta me piçikî dereng tê. Zeyîf e tu dibêjî. Erê. Ez nizanim ma hewa heme jê ne hevalê. Mesaj nû tên mesela îste mesaja zimanperest jî nû bîldirima wê hat. Ê rast e. Wilo ye keça min lihde. Înterneta te hebe ez înterneta te Na ya min nakim. tune ya. Îro lihde înternet rojê lihda jî hinkî pirsgirêkê we hene ji ber ku her kes di wa de ye. Dîsa jî wayî baş e li wê gorê yanî. Ka bixwêne keça min ew çend hebê ku hatin min ji binî yek jî nexwend. Nîne kî tiştek. Hatin kêlîka di yan ew ê berê ne dikirê. Ê berê ne. En son îşte mesaja zimanperest ya ku ji bo ku mesaja avêtî. Erê. Ha ew heye. Belê. Ema min ji bîr kir ku ez bêjime te ez bêm ve agahiyê gotên û ve mesa ew kê gotên mesajê gotên qut bike. Hanî ê ku bigerhê ma ka te karibê qutkê niha. Dikarim bixime sessizê. Ê tu bixî sessizê ka bixî di dem pûtê. Te girt? Tîpê min erê min. Dema ne ji wê ji bo roja Peyam şend belê. Peyam hat na na ê rast e ew tiştek ez bêjim hê nenivîsîne. Peyam hat hevalê Newlo ew mesaj hat erê nûka hat. Dibêje dibê înternet min got înternet roja Yekşemê ji ber ku her kes di wa de ye hinkî. Pirsgirêk derdikeve ama dîsa wa baş e der jî dikeve. Em wê jî memnûn in. Em înterneta xeta em tune ye naxwe min ê ya xwe vekiribane. Ya em tune ye. Heval Beyan Aktaş tu ne tê deyî dengê te nayê. Barî ez Hûn dikarin mesajkî bavêjin eceba ji bo ku kes tiştkî yas nake nayê yoxsa ji ber înterneta me ye? Na keça min ne ji ber înternetê ye ez dibêjim. Kî ji we tê de bi dibe ka mesajekî binivîsin peyamekî bêjin yanî. Ji tiştkî bêjim. Ne ji înternetê ye ez dibêjim. Ez bêm ê ku dinivîsê yanî vê kêlîkê nanivîsin û hinkî dereng tê rast e. Erê. Ne havayî Beyan Aktaş nivîsî hat peyam. Ew peyame nanivîsin rast e. Na na ew vê kêlîkê nanivîsin ne ji înternetê ye. Belê. Hewa cem we çilon e? Aya ne gelkî germa. Germe ne bixwe. Te divê xwe şewitên. Îşê we çi ye? Xwezî got rabûyî vê sobê jî bigire weke ku germ xuya dike. Te jî ne germ e? Belê. Bigire. Ev fanêrê te jî germ e. Ev fanêrê te min germ e. Erê. Em çi çê dikin niha em dibên em dibên em nizanin ne em em ne me zanin xwarinê çê bikin û em nizanin ne piskilêk hene ecêb ev çima tema devê me wisa ye em tema devê xwe nizanin. Ev xwarinê me yê berê pir xweş bûn. Dayika min filan tişt çêdibû dikir çiqa xweş bû. Em tim ser vê diaxivin. Ema bawer bike ji ber ku tiştek li gorî duayê na. Nemaye. Hemû tişt bi kîmyasala ye, hemû tişt bi tiştekî bi rastî nemaye. Yanî em ji bona wê ti tamê jê nakin. Yanî carekî sala çûyî tê bîra min wisa em axivîn di civatekî de got Yanî şexskî got, Got ma hûn zanin ku birincê lastîkê dixine nav de, bi rastî jî. Erê li Îzmîrê jî wilo yekî wê rojê gote min. Got birinca min wilo ye, ma ya te jî wilo ye. Ji bo wilo dibêjin birince yerlî bikirin, Ovacık Baldo yerlî ye xebero. Sere yas dikê zaten. Yerlî üretim dibêjin bikirin. Got ma tu birinc Ya lastî naylon di nav de te dîtiye, dibe gelek markêt ew birinc tê we. Hele hele ev markêtê golo xuyayî ne, go milet gelekî jê. A101, Migros. Jê em pazara wa dikin xelk ya. Vêce xelk milet ferq nake yanî ew dibe ev markêtê halo Ve tiştê ve ûrinê ne baş naênê nafiroşê. Yanî bêhtir di nav wa cihê wisa mezin de jî ev tiştê wisa têne firotin. Bi tiştê ne baş têne çêkirin û difiroşine milet. Ez yanî ez bawer im vê. Min bawer nekir. Min got ev jî heye got a. Allah, wala min got nizanim yanî ez zanim. Ez ti birinca xweş ez nema dibînim. Yanî ev ev çend sal in jî bi rastî jî em hem a qenc jî dikirin em dimeyzênin eynî û ji hemû markêta jî hemû ciha jî ez tênim ez diceribênim ez bi meyzên vê neqlê baş derkevê ez ê ji xwe re kîsekê înim ez dimeyzênim dîsa eynî nexweş derdikeve. Bi rastî rojekî me ema nayê bîra me min ji ku derê kirîbû. Min birinc çêkir, min meyzand got dora beroşan va ew em dibên em dibê ew nişawê lê digirê yanî wextê bi dora firaxê ve digirê. Min meyzand got ew nişa wisa dora miqilka min ve tawe yanî min tawê de çêkiribû wisa girtiye. Velno min wisa raştiyê de meyzand eynî lastîk. Beyan gotiye ya dirêj lastîka dayê. Ya dirêj çi dibe? Ew birinca dirêj. Wek eynî lastîk bi rastî. Ez fikirîm wisa wilo qet kir min şanî malê jî kir maliya jî kir min got binêrin dêmek ew birinca got dibêjin hal û mesele ev e bi rastî weke ku ev birinc hemî wisa ye. Wela dibê nav tevlî gelek birincî dikin bi lastîkê bi xwe çêdikin yanî ew wisa hevdû digire dibê eynî wek lastîkê. Ji ber vê yekê jî bi rastî em ti tamê nema ji tiştekî dikin. Behweriya me ji xwe nema bi tiştekî maye. Yanî nizanim em bê çi. Ê ka em ê zemanê berê jî ji ku derê ênin ew tiştê ku me diçandin û tişt tama we birinca carê têr nedibûyî. Fasûlî, neh, birinc, nîsk yanî ev hemû li welatê me dihate çandin. Her kesî çand diçand carê têra gundê dora we hemû dikir. Yanî ez nizanim çi bi milet hatiye. Em nema tiştekî bi dilê xwe dibînin. Lê heval Aktaş. Bi beyan gotiye birinc ya Qeras Dağı orjînal e. Qeras Dağı. Ew li ku dê heye ki ez jî ji xwe re bikirim o zaman ji wê. Walla nizanim heval. Ane Baldo jî hîç ne weke Heval berê Beyan ya. Aktaş ya Bence. Qeras. Nîhat gotiye şev baş Nîhat Dohokî. Nîhat tu gelekî bi xêr hatî. Şev baş, gelekî spas. Gelekî spas, tu bi xêr hatî. Çawa yî? Ya heval Beyan Aktaş wele wê ji min re bêje bê ew çi birinc e. Ê ev navê ku tu dibêjî min nebihîstiye nizanim. Em tim baldo dikirin em bê baldo yanî qenc e em mecbûr in em wê dikirin em ê çawa bikin. Qara, qaraş, qaraş değil, qaras. Qaras min got zaten. Erê, ne me jî me got qaras erê. Em baş in, gelekî spas. Sax bê, silavê me ji vir heya em dihokê li te û li malbata te, Birinc zarokê te. qerej dağı yani Gelekî sax bê. Birinca Qeraş Dağı gotin He bi ya Qeraş beyan. Dağ erê. Erê heval beyan Aktaş min kêlîka dî digotiye ez û ew hevalina karker bûne pev re diaxivin. Min behs kir min got birinca Qeraş Dağê weke ku dibêjin pir xweş e vico got dayê ji min re navnîşana mala xwe bişêne ez ji te re kîsekî şênim min got na wila ez Hesab bişêne ez pera razênim ya de jî pêşî bişêne lê belê hesabekî jî bişêne ez pera razênim ji te re got na wele ez pera naxwazim wa Mûsa man got ez ji te re kîskişên dibêjin yanê dibêjin dibê birinca Qerejdaxê pir xweş e. Belê, erê erê. Hemiya jî ê we markête hemûka jî. Gerek em nekirin. Tê a 101ê jî carê guhdar be gotiya. Ya Qerejdaxê. A 101. Ez zaten genelde ji wê tê dikirim tiştê xwe. Walla min ji wir jî gelek cara dikirî ne ya Qerejdaxê bû, min ya wir bi xwe danîm ew jî ceriband keyfa min ji wî re jî nehat pir. Ji ya wa re jî pir nehat. Hingî qîzik li wê derê dişixulî me tim ji wir dikirî. Ema ya Qerejdaxê dibêjin dibê pir xweş e. Demek ew jî niha şiklê we hene yanî Qerejdax jî hemî birinca wê ne eynî birinca. Ê belkî nizanim. Velnîhat wela em baş in elhemdulillah em saxiya we û stên ev kemê zêne. Gelekî spas ew ev nav. Navkî yabancî ye gotiye tu çawa anî xaltîkê silav û rêz erê Gulê ji Almanya gotiya. Stên yan Gulê? Gê stên yan stikê. Beyan gotiye ser kîsê wa ya stikê kêm carî Gelekî spas sax bê. He ge stên erê. Ez baş im gelekî spas tu bi xêr hatî bernama me ûn çawa ne îşallah ûn jî baş bin gelekî spas başiya we dixwazim. Spas dikim ji vir heya bi Almanya newro heya bi Almanya silavê min ji we re Hustê me çavê we malî ava. Dibêje li Iraqê jî heye birinca Rûsya gelekî xweş e. Carna zarokê me wextê ku ê nas diçûn wî çaxê carna ji me re danîn zemanekî ew ê xweş derdiket ema ne hemû birinc. Belê Nîhat rewşa we çawa ye Dihokê? Rewşa we, hewa we? Dihok niha germ e ye? Ê baş e mala Xwedê ava. Mala Xwedê ava. Xwedê bikim înşallah hûn baş bin. Ama hevalin û carê ku hûn derketin jî ji min bêjin bê bi xatirê we walla ez hûn derdikevin hûn dey nakin zanê hûn wisa çawa dikin. Rast e. Îro sê çar roj e hewa li hemû dera wisa bûye. Eynî wek biharî ye. Got dibe êvar hinkî sir cemidiye lê belê ne gelekî. Lê maşallah bi roj hewake pir germ wek ya biharî ye. Mere dibe yanî bihar hatiye. Rast e. Heval ew carê ku ûn çûn jî bijin bê bi xatirê te dayê bê em ê çin yanî wek mere wextê ku herê mala hevdu cem hev û mere ji hundir û derkevê û nebêjî xwediyê malê bi xatirê te. Hûn eynî wisa li min nekin. Hûn wisa li min dikin. Hevalê Nîhat gelek cara derdikeve ez jî ez bê belkî tu tê de yî ez bê hevalê Nîhat dengê te nayê. Ey walla Soran ser sira ser çava şev baş tu bi xêr hatî bernama me. Tu tevlî tu tu taliya hemî kesî tevlî dibê. Xebera min ne wilo ziman perwer. Soran ablay min Evîn gotî êvar baş ya. Erê ez cewaba yê dim. Ziman perwer. Abla tu nehatibana em ê em ê yayînê girin tu nû hatî. Ew jî telefon ê ku zarokê we hene, telefona ji destê hev du dikişên. Ew ji wî distênê, ew ji wî distênê. Dor nagihê dayika. Ez hinkî min got ji bo vê me karker ê ku li Ewropa wa dijîn. Aferim ji te re. Aferim ji te re. Heval Nîhat Aktaş. Firca ne ciya min avêt kî min got. Ji xwe got got her kesî weke te kiribane gerek wilo bane. Ev qîziya min e taliya her kesî tevlî dibe min wika dît. Ê me qîziya min tu zanê got ez her heftî bernamê saet heşta ez divekim. Beyan dibêje ez wek bizmarê cihê ez tê heta dawiyê li vir. Rast e. Aferim ji te re ez tême çavê te. Rast e wala ew dimêne tim heye xelas dibe. Wala ez jî ji bo we dimênim ez dibêm belkî yanî ê gelek hevalê vayê biyanî wa ez dibêjim tim kar dikin dereng tên mal ama roja Yekşemê ez dibêjim kar li ti dere tune ye. Tune ye ji xwe ji ber vê nexweşiyê kar tune ye. Û li va dewletê banî jî ez dibêjim gelekî spas dikim. Sax bê. Yanî wek Alanya, Îngiltera li va dire hemîka. Ablam gotiye zaroka ders çê dikirin ji bo wilo ez. Dereng ji îş tên ya de dereng jî ez ji bo we hinkî dimênime dereng jî ez bim ber ew jî em hinkî bi hevdu biaxivin. Vîce pir dengê wa jî nayê. Ê nexwe meselen ez her heftî dibêjim ez bim ez ê Roja Yekşemê bernama me heye saet heşt e. Em ê ji xwe re hinkî civatê deynin û pirsina bidin em ê bersiva bidin. Beyan gotiye wele îro programa min jî hebû li mal ji bo te min sekinandiya. Sekinand sibê. Gelekî gelekî spas dikim wele hasta. Gelekî spas. Malî ava. Xem nake. Erê rast e. Hevalê kemê zêne ew hevalê ziman. Rast e, rojên yekşemê kar tune lê ji ber ku sibê kar heye zû radikevin qey. Erê. Nîhat gotî ez ê niha Ez ê na hevalên xwe agahdar bikim ber tevlî bibin gotiya. Baş e. Ê bere bêzir benda ew bim. Hevalê ziman ez ez bi zorê elimî bûme kak Libaz. Hevalê kak Libaz navê xwe guhert dîsa xist ziman perest ziman perest. Zimanperest aslında xweş e jî ez wisa la wallah ev derbê yextiyariyê ne ev ê mezinatiyê ne vê ca ez bêjim em ji bîr dikin nexwe zimanperest xweş e pir Beyan gotiye ez te dibînim keyfxweş dibim. Gelekî spas. Wallah ez jî îşte ez jî ji ber ku ez wextê şîrovê we dibînim weke ku hûn erê ez we nabînim lê belê weke ku hûn cem min in ez wisa bo re diaxivim bêhna min ferah dibe ez jî kêfxweş dibim wallah. Erê bi Xwedê. Yanî carna bernameyê min jî hene êvara meselen ez bêjim tiştin derdikevin jî ez ji bo wê yekê betal nakim yanî ez bêm na ez ew jî ferz e. Ew ji hemû tiştî ferztir in ji min re. Rastî jî yanî ez ez dayî ez tim jî dibêjim. Erê ez bi zorê elmî bûme navê dî zimanperest na na zimanperest ez ê elim ez ê niha lê serbest bibim. Metîn Doskî gotiye silav ji Duhokê. Zimanperest jî gotiye ji dilê te çi. Tê bi ew navê bang bike dayê pirsgirêk tune gotiya. Metîn Doskî gelekî spas dikim. Tu jî bi xêr hatî bernamê û malî ava. Gelekî sax bê spas. Înşallah hûn baş bin. Ew nav bi min xerîb nayê. Nizane carna şîrove kiriye nizanim Doskî. Hevalê Gelekî spas. Gelekî spas dikim. Xwedê emrê we dirêj bike înşallah. İnşallah hûn baş bin tevda. Çima wekî din şîrovê te nevekirîne? Yani ji bo şîrove. Deqekî kapsê. Ev vilo ye herhalde başka çê nabe. Na. Çê dibû? Çê dibû di. Bir tek şuraya basınca geliyor. Şunu küçültebiliriz. Şurayı basacak. Öyle. He, tamam. Başta öyle olmadı. Hevalê Hülya gotiye êvar baş Hülyaya mı? Hülya Akan. Serçava kalkû derê min nedît. Vay ew dera şîn. Nihat gotiye Hülya. Metin tu Êvar baş tu bi xêr hatî gelekî spas. Metin dost gotiye Nihat ez agahdar kirim ku bernama te xweş heye. Gelekî spas malî ava gelekî spas dikim sax bin Xwedê emrê we dirêj kê. Rast e. Silavê min jî ji vir heya bi dihokê li we hene. Xwedê emrê we dirêj kê îşallah. Ez kêfxweş bûm malî ava. Hevalê we înternetê we hebin we agahî bikin hevalê jin. Yan hûn wê rê nadin hevalê xwe jin ku wisa bikevine înterneta de. Gelek ji welatiyê me yî berê wê izina wan nadin ku bikevin înterneta wan de. Hülya gotiye ez têm destê te Metin Doskî jî gotiye hêjayî xalet. Xalet. Gelekî spas. Xalet çi ye? Xaltîkê. Erê xalet. Gelekî spas Hülya. Sax bê. Xwedê emrê te dirêj ke Metîn, ez jî tême çavê te lawe tu gelekî spas te û yanî hek zarok hebin hek malbata te hebe ez tême çave zarokê we jî û malbata we jî silavê min li we hene gelekî spas dikim malî ava. Hevalê Metîn. Ji xwe belkî hevalê Nîhat ji te re gotibe jî bernama min e xwarinê heye. Xwarinên dayika me. Ziman perest gotiye dayê ez biçim bitemirim. Xwedê nekî law na wela. Xewa te tê. Çima wilo zû tê rakevê law. Diçê îş qey. Çê îş rast e. Wek te gotî rast e ê ku xwe Divê sibehê 4:30 dirabim. Ay welat. Na wela heqê te heye. Here berxê min her raza her. Stê me çavê te gelekî spas. Çi stê lihî ne law her rakeve îşallah di xewnê xweş bibînê heya sibihî û pêşiya te vekirî bê. Gelekî gelekî spas. Sax bê rehmildê bavê te. Erê. Zimanperest. Oxir bê law. Şeva te bimêne xweş. Pêşiya te vekirî bê îşallah. Xewnê xweş tu bibînî heya sibihî çi stêlihî tu wilo dibêjî. Hevalê Nîhat Malî ava wa te hevalekî me şiyand. Tu gelkî sax bê. Xwedê emrê te dirêj kê. Gelek spas berxê me. Serkeftin ji we re jî bê îşallah. Pêşiya we tim vekirî bê, Xwedê Teala we biparêze îşallah. Gelekî spas. Mênet xweşiyê de berxê. Ha. Heya te ji xwarinê heye. Erê ji ber ku ez bêm weke ku tu bi me xerîb nehatî ew paşnavê te bi min xerîb nehatî. Rast e. Nizane te carna şîrove kirine weke ku min ew paş Ber çavê min bû yanî carna. Rast e. Melî ava hûn gelekî spas ji bo we. Yanî ez dixwazim wextê ku mesela niha hevalina me êdî hene hinkî ji ber ku ew jî bernama xwarinê çêdikin. Bernameyê xwarinê çê dikin ew jî weke me bi rastî zindî divekin yanî ez tim em jî em jî carna tevlî wa dibin ji bo wa yanî ji bo ku saetê wa ew ku bibin ji bo ku ê ku li wa dimeyzên baş bin yanî ez dimeyzênim 20 heb 30 heb 40 heb Ê me kurda nizanim yanî wisa ditirsihin ji me re baz didin, piskirêk çi piskirêk heye yanî wisa em ji ber hevdû ji zimanê xwe em ditirsihin nizanim yanî. Ez bi rastî dimênim ecêbmayî yanî ez dibêjim ez dibêm Ka binêre. Metin Doskî gotiye Xalê tu dizanî tirşikê çêbikê. Erê kîjan tirşik? Em ji gelek tişta re dibêjin tirşik. Tirşika çi? Mesele. Bi rastî jî yanî axaftina me ya hemî herêmê me yê Kurda jî hinkî ji hevdû cuda ye. Jixwe xwarina me ya Kurda hevîn e. Tirşika sor. Ha, tirşika sor. Ne sor got, he sûr. Sûr. Sor yani. Sûr. Tirşika sor e yani. Tirşika sor. Ez nizanim ew tirşika çilo sor hevalê Nîhat? Tirşika sor ji te ji kîjanê re dibêjin? Ez dibêjim niha min got ez ê wê bêjim. Wa hevala Beyan Aktaş dibê çi hevalê Nîhat? Rengê sor. Dibêje dayê gelek jin zilam îzîn nadin ez. Ha Nîhatê dibêje. Erê hevala Beyan Aktaş dibêje rast e. Jin jî nehêlê ne rast e mêr jî nehêlê ne rast e ew çi ye? Erê li cem me Kurda gelek jî wê wê rê nadine jina. Qebûl nekin elaqê min ji mêran nîne. Min jî gelek jê hene rê nadine jina yanî bi înterneta û bi bikevin tevlî ew ew gelenekê me Kurda gelek tiştê me wisa hene yanî em hîn bi mîjiyê berê ema gerek ciwanê niha ne wisa bin ne bi wî rengî bin. Wela zemanê berê jî her kes ne wek hevdû bû. Yanî hinek jê gelkî zanebûna wa hebû ê ku gelekî ji aliyê qewmiyeta xwe wa ve ji aliyê dinyayê jê fehm dikirin ew tişt tune bûn yanî ku pêşiya jina girtibane lê belê ne her kes. Ew çê dibê. Rengê sor kavê çi bisekine ka mêzînin Metin çi got yan ne Metin? Nermî Metin gotiye erê rengê sor, Nermîn jî gotiye goşt û girar û tirşik. Ê hevalê Metin ez dibêjim tirşika nehka sor e. Ê nehkê hişk. Em ji wê re dibêjin tirşik. Em a fasûliyê hişk û dîsa sor e, dîsa ava baca nedikeve nav. Em dîsa ji wê re jî dibê tirşik. Ka heye. Beyan gotiye heftiya dî ez û hevalê xwe pev re em guhdar bûn bernameyê. Gelekî spas ji bo te û hevalê te. Çima te negot heval Aktaş, te negot ez li ber im. Hatibû malê? Te nego ez li vir niha jî li malê ye gelek silavê min lê bike ku li malê bê. Erê. Gotiye tirşik hemû sor e. Heval bêya neqta jî wayê dibêje vel nîha dibê tirşik hemû sor e. Erê xebera wê zatir ez jî ji bo wilo niha dibêjim. Tirşika Ez bêjim dibê wekî dî dibê turlû yanî tevlî hev hemû tişt patatin, fasûliyê şînin, îsotin ez ji te re bêjim ev hemî tevlî hev du dibê bi bacanê sor. Ka bixwîne zarok çi dibêjin. Soran gotiye kêm maneyê vlog kina her tişt bûye ser înternetê. Abla em wê koniyê derbas bûn. Erê ev hemî sor in. Hem ê tirşika beca tirşika wekî dî em bêjin becanê reş û îsot û ew heye wek tawê tu goşt wa dixê nav de tu bê goşt jî çêdikê em sîrê wa dixine nav de ê min bêhtir tirşikê sîrê dixime nav de. Metîn gotiye hemû tirşikine sor in. Hela hela. Weke meselen cem we ez nizanim em hemû tirşika çêdikin. Em dibêjine va tirşik. Yanî belkî niha ev tiştê ku em dibêjin tirşik belkî li cem we naveya ne tirşik e. Karayî ji hev na sora walla. Yanî nizanim ême hemî jî wek heval Nîhat. Kamê zêne hevalê Nîhat çi got? Guh nedin Metîn ew tiştekî ji ji we xwarinê nizanê gotiya. Dîsa ji Almanya ne ya dîn fêm nekir gotiye êvar baş. Kanî? He nesko nes koça neskoç. Ê ser sera ser çava tu bi xêr hatî bernameyê gelekî spas ka hûn çawa ne û rehet in. Neskoça ez ê bê neskoça nizanim yanî navê ya biyanî ye. Ama diya min de nederketiye hîn. Nehatiye agahî tu bi xêr hatî bernameyê. Gelekî spas. Hûn çawa ne îşallah hûn baş bin. Dayika te û çawa ne? Tev de rehet in. Bi cehval min tîn tu bêjî min tu bê filan tirşik çawa çêdibê ez ê ji te re bêjim ama nizanim kîjan tir. Ê me bi xwe em ji van tiştê hemû kare dibêjin em bê tirşik. Û ê ne sor jî weke te gotî heye. Ê ku mast dikeve nav we de ew ew ji wan re dibêjin şorba. Yanî çawa bêjim wek şorbê tê. Ji wan re jî hineka ji wan re jî em dibêjin tirşi. Gelekî spas rehmet dê bavê te Xwedê ji te razî bê. Înşallah hûn baş bin. Ma tu ne li malê yî yan tu zû tevlî bernameyê nebûyî? Hûn kar dikin roja yekşemê? Nermîn gotê ez mirim ji kena. Ser û çav ne êşê em baş in Xwedê ji te razî bê. Nes Kuçe 81. Nes Kuçe Nes Kuçe ew li Almanya ye. Ew jî ji Nisêbînê ye. Erê. Belê Metîn dengê te nehat ka kîjan tirşik ez nizanim. Ji hineka re vayê ku goşt û ew dikevine ber de em dibên. Bence hinek kir tirşik qolayê ya. Tawa wekî dî niha xwarina me kurda bi rastî hevîn e tim tirşik e ji xwe. Yanî em bêhtir tirşikê dixwin. Erê erê hemû bi Metîn dikinin. Rast e. Hevalê Nîhat xwarinê me û we ji hevdu cuda ne yan tişbih ne hevdu? Lê ez carna li bername ne me hene nizanim ne ê aliyê Ka meyzêne. Beyan gotiye li aliyê Adana bi pincar çêdibe navê wê tirşik e ne sor e rast e. Pancar turşusu bile heye. Na na ne ew ne pancar turşusu ye ew şiklekî geya ye. Îzmîrê ez gelekî hijê dikim turşiyê pancar ji xwe re dikirim her. Turşiyê pancar ma em jî karin çêkin me te nedî par min ê tîtuwa çêkir. O zeman çêke berî got. Ewa tîtuwa tê bîra te? Erê. Erê. E ama Pîroz gotiye êvar baş ev pîroz ne evar Îzmîrê. Ya Îzmîrê ye rast e. Erê. Êvar baş tu bi xêr hatî Pîroz. Sax bê. Sax bê qîzam rehme li dê bavê te. Hevala te yê Îzmîrê ya got min emre dayê de ve hatiye malê cem min e. Wê cenavê te dî dibê ma ya dê ne ew e min got belê ew e. Xwedê xêra te bidê gotiye. Sax bê rehme li dê bavê we Xwedê ji te razî bê. Hinek cuda hinek jî wek hev in. Rast e. Ez hinkî xwarinê me kurda jî di youtubê de jî min gelek ciha guhdar kiriye. Ama wek dolma, wek va pelê pêçayî wa me Weke ku weke ku pir ji hevdu cuda bûn xwarinê me û wan nizanim. Ê rixê rojhilat bûn ez nizanim ê ku derê bûn ew. Xweş pir nayêne bîra min. Ka me Zeynep Pîroz tiştek gotiye? Kak hevala min xwe pêş me nake. Ne nake roj kedî. Wala nizanim ez dibêjim. Min xwe hazir nekir. Ez vilo na a ne. Na. Xweşikî bi xwe Na na heftiya were înşallah. Heftiya were berî goser me mê vekin. Bi xwedê dibê çima cilêm ê me cilê te normal xim nake. Biya min nekir. Xwe pêş me ne, xwe pêş te nake wala. Na ne xweş. Wala. Na pora min meyzê Na wala pora te zehf xweş e. Metin gotiye bizanim tu dolma xweş çêdike. Dolma. A dolmê me xweş in wala. Dolmê me xweş in ama yanî nizanim lê belê min carkî dîtin Ew nizanim ew aliyê rojhilat bû nizanim ku der bû xwarinê me pir ji hev du cuda bûn dor da. Me ew dît. Hûn jî wek me pir ji goşt hez dikin ez dibêjim. Nîhat gotiye hûn dibêjin dolmê pirax dolmê ya gotiye hûn dibêjin dolmê yan pirax. Dibêjin dolme yan yan pirax. Carê me digo pirax yanî me wisa digotin me rast digo pirax lê belê. Nermîn gotiye tu xweşikî bintî sax bê. Niha em wisa gava ku em tevlî hevdû dikin erê gava ku ez em hemûkî tevlû hevdû dikin niha di bernameyê de min çêkirine min hemî tevlû hevdû kiriye pîvaz bacanê bacanê sor in ê reş in îsot in. Dolmik in, pîvazê hişk in, pel in, ev hemî me tevlî hevdû kirine. Êm ez gelek care hemûka tevlî hevdû dikim. Em ji wan re dibêjin tevlî hev yanî dolmê piraxê tevlî hevdû. Lê belê. Ez ê ji pîroz de ji WhatsAppê fotografa bêjim. Erê, ka ji bixwêne keçam? Pîroz gotiye ê ku tên pêçandin pirax e ê ku tên dagirtin dolmik e rast gotiye. Erê em ji bo wê yekê em pela jî yanî pelê pêçayî em ji wan re dibêjin pirax. Ema wextê ku em wan sade çêkin tê bê pirax. Vêca wextê em hemûka tevlî hevdû dikin em dibê dolma tevlî hevdû êm ez dibêjim. Ez dibêm dolma û pirax em hemûka tevlî hevdû çêdikin. Em wisa dikin. Û carna jî jî em sade çêdikin. Sade ew hemî jî di bernama min de hene. Sade roja ku min nûka dest bi bernama xwe kir min dolmê îsota çêkirin. Ê. Hinek dibe bîber, hinek dibe îsot. Min weke ew çêkirin. Di heyatê de jî min goştê mirîşka tu carî nedikire nava de. Ama min li cîkî xwar beriya 23 sala. Ji hingî ve ez elimîm, min çêkir keyfa min jê re hat. Me ew çêkirin. Me bêhtir goştê pez xiste nav de vice zarokên min pir ji goştê pez hez nakin. Ji bo nawa ez sade çêdikim. Ez bi zeyta zeytûna çêkim. Kamê zî dibe çi heval Beyan? Beyan Aktaş gotiye dayê ku dayê ki kilu û îşkît çêka ew çiya ne? Wî çima wisa kir ka? Kilu îskît. Lale gul Tekî xwarina Mêrdînê. Kê xweş lezzetî ye. Ew kîjan xwarina? Me ew fêm nekir. Tu ji vir bixwîne ez ê şerza Na ev neye be ka bisekine. Gul Ka bixwîne xweşik jê fêm bike. Heval Beyan Aktaş min ew xwarin fêm nekir ka dîsa bixwîne. Min jî fêm nekir amê. Gul. Yanî pelê rêza û bi simbê gotiye. He he he. Aa temam temam temam. Wallah heval Beyan Aktaş. Ê wallah heval Nîhat gelekî spas dikim. Pir mêr ku behsa xwarin marinê wa dibin pir jê hes nakin ew ji ber ku ne karê wa ye. Gelekî spas dikim malî ava. Sax bê oxir bê malî ava. Wekîlê silava ba li malbata xwe tev de gelekî spas dikim. Têm çavê zaroka rehmet lê bavê te Xwedê emrê we dirêj ke îşallah. Ez serkeftinê ji we re dixwazim, pêşiya we îşallah vekirî bê. Baş e malî ava. Silav û rêzên min jî ji we re hene. Gelekî spas. Malî ava. Hevalê Metîn Eyn derketiye, ez dibêjim. Silavê min ji wî re jî hene hek derketibê jî gelekî spas dikim. Her car mêvanê Nîhat hene ez dibê qey car a dî jî wilo gotibû. Erê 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 a walla hene qey. Ya li hemû deran qedexe tune ye weke cem me ez dibêjim ehlê me yê rojava tim civatana li dawetana. Metîn gotiye ez li vir im. Serçava berxê. Sax be Xwedê emrê te dirêj ke. Tim li dawetana, li deverana ême xwe yanî xwedîkî me nêzîk jî duh pêrekî dawet kirin li salonê. Wisa govendê wa, keyfa wa wek go yanî ev xebera wa ji vê nexweşiyê tune ye. Û li aliyê Duhokê wa jî li aliyê Serçava. Kaka çem wê telefona xwe te anîbane ez ê. Baz dixwînim. Nes Kuçe gotiye tirşika qepala nas dikin. Qapara ew ku ya ku dê la wala me. Wala ez jî wê nas nakim la. Ez jî eva ku tenha gotî min jî ew tirşik nas nekir. Ama ya kundir heye ew ne sor e ew bi kundir û dan û goştê bi hestûwa ew pir xweş e. Carê goştê meksûd xistine de ew goştê meksûd niha tune ye. Bi goştê normal wekî dî em çêdikin. Wê rojê çêkir ema min negirt. Ez ê pey re çêkim. Na wallah eva kamezên Beyan gotiye edaleta wa heye li her deverî ew xwe pê nahisênin gotiye. Wallah nizanim yanî ez dimênim ecêbmayî û li Duhokê jî lawikê min niha li Duhokê ye. Ew jî niha li wir ne ne li Duhokê li Erbîlê. Li li wir kar dike min navê dî ji bîr kir ê kurdî. Hewlêr li Hewlêrê ye. Dibe dayê ji bin nîl vê derê hesabê nexweşiyê nakin. Wa belkî. Metîn gotiye, Xaltikê tu xwarinê dewîn çêdikê? Dewîn Xwarinê dewîn ez dewîn ez bi qey behsa mast wa dike ne wilo ê dew. Gotinê me jî ne wek hevdû ne axaftina me. Ez dibêjim tu wa dibêjî. Selîme Salman jî gotiye yanî a hişk dibêje hinek dibêjin qepar. Dolmê hişk. Yanî zivistana ji xwe xwedê got me re çêdike Ê dew. Bacan û îsotê hişkirî. Erê belê belê min fehm kir bacan û îsotê hişkirî ew zivistana ji xwe ew ew têne çêkirin. Îsotê hişkirî û bacan dîse jî ez eynî em pela dixine nav de ê ku bixwazê pelê mêwa ê ku bixwazê pelê lihana ê ku bixwazê Ew wisa em zivistana we çêdikin. Yanî ew xweş in. Lê belê. Bêrîtan Şahîn gotiye silav dayê çawa yî? Ya walla ez baş im em benda te bûn. Xweşa min a. Erê. Gelekî spas tu bi xêr hatî Bêrîtan. Ez niha min gêlika dî behsa te kir min got dengê wê nayê xuya nake pêjina wê nayê min got eceba. Roja yekşemê jî ew kar dikin. Roja yekşemê min digot qey li hemû devera betlane ye. Yanî kar heye li Almanya wa jî ya da li cihê gotilê. Min digot qey betlane ye roja yekşemê. Min ji bo wilo bername kire yekşem. Min got belkî hûn bêhtir karibin tevlî bibin. Naxwe roja Yek şemiyê baştir bû ji ber ku roja şemiyê êvarî tu çiqa bimênê dereng jî tê yekşemê razê tê li malê bivî ci ji bo wa wilo min xiste yekşem min got belkî betlana we bê yanî karê we tune bê û li malê bin. Îşallah ku hûn jî baş bin. Erê. Belê. Ê rast e. Roja ku ê ku li malê dimênê paqijiya xwe dikê, karê xwe dikê, karê wayî ku heyî roja ku li malê dimênê pêk tênê. Kamê zêne heval Bêrîtan ez bi qey wisa bûm. Spas dayê ez li kar im ne rost ne restorant ne îro gelek kar heye gotiye. Erê qewet dibê ji te re erê tu tim dibêjî tu dibê ez li kar im qewet dibê ji te re Metîn serkeftinê gotiye ji te re xaltikê dixwazim. ez jî diçim. Gelekî spas Metîn te pir gelek pirs kirin. Û me bersiva te nedat berxêm walla. Wê ji bîr nakim înşallah gotiye. Înşallah înşallah. Gelekî spas malê ava. Sax bê. Me bersivê te pir nedan ema niza me jî tevlî hevdû kir bi rastî. Gelek pirs hatin û me wisa hişt. Me tirşika te jî fêm nekir kîjan tirşik bû. Lê belê bernameyê de hemî gelek tirşik û ew jî hene yanî dikarê nêrê. Em ji wan re dibêjin tirşik belkî jî êwe û tiştine dî re jî dibêjin tirşik. Ji xwe gelek rengê tirşikê jî hene bi rastî. Cem me jî gelek reng hene. Careke dî îşallah erê. Malî ava berxêm tu sax bî Xweda emrê te dirêj kê bimêne di xweşiyê de. Sax bê. Silava li malbata xwe bike gelek silavên min li we hene ji vir heya bi Duhokê. Heval Pîroz niza ne tu derketî ne tu tê de yî. Pîroz ji WhatsAppê ji min riyas kir belkî derketibê. Ha. Min xwe jê re Me te çima xweş yanî hemû nekir. Te ji pîroz tenê re te. Nexweş kim niha. Ê de baş. Ê de baş. Ev hemû yoga pîroz. Ev jî hemû malbat in, hemû xaltîkê te ne, abê te ne, xalê te ne. Yanî ew jî em wan jî ji malbatê hesab dikin. Em bûne malbatek bi rastî yanî. Belê. Ez bi xwe wa wisa hesab dikim wela. Bêhna min wa ferah divê. Belê. Ew Beyhan gotiye law ez te bibînim keçika min. Erê. Heftiya werê. Heftiya werê tê çi? Ez ê duşembê çim ma. Sebtê em dîsa dikarin vekin. Lehdê erê em ê yekşemê kirinê. Tamam tamam. Erê xebera wê wala ez jî bim ez ê meraq kikim ha. Anne ya. Ay ay. Kapsız Lana tu xweşikî wala. Tu heyatî. Îro nexweşik. Xwedê tu heyatî. Tamam ka heyetê xweş. Kamê zî beyan Aktaş çi got? Rast hatim. Merheba. Tamam. Ka ka em em tişbihên hevdû ne wilo? Na annem hiç natişbih. Na sûretê te di Sax bê. Gelek spas. Dibêjî te bi xêr hatî heval Beyan Aktaş. Erê. Hevala Bêrîtan jî dibêt. Min navê jî Bêrîtan e. Erê, ew jî Bêrîtan e. Sax bê Beyan abla. Sax bê. Rehme li dê bavê te. Xwedê ji te razî bê. Ev dergûşiya min ya piçûçik e. Erê. Merhaba abla. Soran jî dibê şey bêrî ji tu bixêr hatî. Min got te wê zanî. Erê. Erê. Ez çima di wir de Gelek xuya nakim? spas. Nizanim ev hê negihaye hingiyayê. Hin ew berî wê diçê hinek berî hinekî diçê nizanim. Ev pêşiya te derdikeve ev. Belê. Sax bê. Sax bê rehmet dê bavê te xwedî ji te razî be. Zaroyê me her yekî nizanim her yekî bi rengekî ne. Hulya Hulya jî hê tê de ye. Hê? Gelek şey erê. Erê. Hülya te bêriya min kir. 10 roj wê çilo çin. Hülya ji te xelas bûye. Heval Erê. Sax be heval Bêrîtan Şahîn gelekî spas dikim. Dengê te jêvarî ve nedihat walla min got min got. Erê Beyan abla her kes wilo dibêje. Dibê çi? Gelek jê yeqîn nakin ku ez kurmanc im jî. Wallah. Dibê çi hevala me? Dibêje meleza pir xweşik e ez pir hijesmera dikim. Dibê yanî dibê tu tijbihê meleza. Erê nizanim walla heval Aktaş bi xwedê bi her yekî bi şikilekî ne nizanim. Hülya gotiye yok valla özlemedim. Ha o yüzden mi dün dedin ki 10 gün nasıl geçecek? Hmm. Ya Rabbî ya Îlahî. Erê. Ev ferqilî bû nizanim vêca çûçikayê di emrê wê de ew sal û nîv kiribû em çûbûna em çûne Stenbolê. Em çûn pova wê jî dîsa eynî hal û xelek bû. Erê. Kamî ze heval Beyan Aktaş çi got nivîsayne? Gotiye Erê îro min te dît pir bela min kişand. Bêrîtan Şahîn jî gotiye Pazar günleri çalışıyorum kusura bakmayın. Erê. Û Beyan gotiye Qîza min yek esmer e yek spî ye. Ya erê. Wisa nizanim wek hev nadirkevin ka bêjî çi. Erê Xweda emrê we dirêj ke înşallah. Zarok şêrîn in vêce ê talî jî ji xwe ferqlî dibin nizanim. Vêce em çûn em pora wê jî dîsa wisa xelek bû û û di esmer bû ji xwe û çû kinik bû piçûçik bû hê. Erê wele dernakevin. Vêca rojekî min bi xwe re bire pazarê. Rojekî ez ez pir nediçûme pazarê. Markêtek li cem me hebû şînayî û ew difirot. Sêrt ji aliyê Sêrtê bûn. Ez tim diçûm wê derê. Min digot ferqa wir û pazarê yanî çend qurûşek heye ew jî ne pir e. Min digot hema ez ji vir dikirim çêtir e. Hemû tişt li cem we hebû. Îcar rojekî ez wekî dî çek û ew lazim bûn ez çûm min got ez ê wa kirim. Min bi xwe re bire pazarê vê ci sal û nîv di salî bû vê ci zimanê wê piçikî dirêj bû diştexilî. Nizanî bi xweşik biştexilê jî yanî got min digihane çi digot ya digot ya dê vê min re bikire vê ji min re bikire. Ez hê jî wilo me. Divê divê tu kulîça ji bîr neke. Ha. Bere ser çava Hulya. Ez ê kulîça ji wir şînim qîza. Sa îşallah Xwedê bê erê. Rojkî min bi xwe re bir vê cil Dibêje Beyan ez jî porxelek im belkî qîzan bê ew keçik dayê nexweşxane hat dibê. Zaten carkî gotine min tu evlatliqî ez girî bûm. Hingî ciya min el ba min jî bû. Sax be Hulya Xwedê emrê te dirêj ke. Vêca em çûn em çûn goyê pîrekê tirka û kurmanca hemû li pazarê bûn vêca ê tirka vêca xwedê ev diştexilî wilo biçûçik bû digo ya dê vê ji min bistê vê ji min bistê digo aa digo ne qeder guzel konuşuyor. Ê bere bê Heval Bêrîtan ser çava wallah got navnîşana mala xwe ji min re bişiye ez ê ji te re şiyênim wallah. Tu jî erê te rojkî got di dilê min de ma min got ez ê rojkî ji te re bêjim ez ê bê got tu bixwazî navnîşanê ji min re bişiyên ez ê ji te re şiyênim wallah. Baş e. Kengî bixwazê ser çava. Digo aa ve cû digo aa ne kadar güzel konuşuyor daha küçük nasıl konuşuyor bu ne dil konuşuyor. Bize min go Kürtçe. Aa ve cû çavê xwe wilo ew kir. Digo maşallah maşallah. Ve cû kî digihayê de ha wilo ev dera wê digirt û dikişand. Kî digihayê de rûyê wê digirt û dikişand. Ya Reb digo ayy ne kadar şêrîn min go wela bû belak serê min min go bi Quranê ez wê nema dibime pazarê. Min nema bi xwe re bir. Ew bû rojek û rojek. Bi rişkî xalê wê jî henek lê kirin. Ev xalê wê got ê got niha Şimdi de susmuyor. Sana getirmeyeceğim kuliçe. Ağla. Ka meyzêne? Bêrîtan gotiye Bêrîtan isterse ona istek atarım gelsin buraya tam buraya. Vallah olur. Wala bi Quran û te tam li gorî wê got hemala Bêrîtan. Bi Quran te tam weke dilê wê gotiye. Ew jî dixwaze. Amê wê ew li Almanya carna dibêje wa dibê ka amo ji min re îstekê bişiyêne lo. Ta ez werim wê derê bibînim. Ez jî dixwazim werim wa dira bibînim. Ê baş e got çê bibe hewayî. Ewa dayikeke te dî çê bû wala. Beyan abla çok konuşmuyorum. Genelde haklı konuştuğum için Hülya artık beni kaldıramıyor. Kamezê keça min ew pîroz tişte got min fêm nekir. Pîroz gotiye Xwedê xaltîkê hema tu divê morîkek şîn bi keçika xwe ve bikê bere tavî nekin. Hülya gotiye Teyze ben İzmir'den istek göndereceğim Bero'ya. Mes hem tu şikayetçi hem tu naxwazê ez herim. Rêwa Soran Eqboxa jî gotiye gotiye hevala Bêrîtan Xwedê tam li gorî wê te gotiye. Erê Bêrîtan jî gotiye işçi de lazım gerçek. Ha bi Xwedê ew jî hijûlo dike. Hemen hemen İzmir İzmir'i bırakıyorum Bêrîtan istek bişîne. Berwerê hem bixwênê û hem bişuxulê jî. Ber cem te bişuxulê. Û bere bixwêne jî, karê mekteba xwe jî bixwêne. Beyan abla gotiye em nema te dişînin. Beyan abla li ku de ye ya de? Ew Nisêbînê ye. Ha, ay min bêriya Nisêbînê jî kiriye ha. Erê. Çûyî Nisêbînê wê bibîne. Hülya got e senin işin var Beritan saçma. Walla heval Bêrîtan Şahîn bişiyêne jê re îstekê bi Xwedê dixwazê li gowerê wa da nema divegere. Çû wê bê bela serê Ez ê ciya xwe jî ênim temam bes. Were cem min keçika min be. Înşallah ku em werine Nisêbînê em ê ên bada. Serçava gelekî spas tu bi xêr hatî. Spas. Erê nena kî were zarokêm kî werên sêbînê heval Beyan Axtaş wê ez ê wa şiyên me cem te walla. Ewa ew jî dibê were cem min keçikan. Gelekî spas Lezzet Wa Bêrîtan min qebûl gelekî kir. spas dikim. Malî ava hûn çawa ne hûn rehet in îşallah. Ablam gotiye Bêrîtan Şahîn biz ya ailecek gelir. Yok canım sen evlendin otur. Ben bekarım ben giderim. Ne ula anne? Erê kurmancî biştala. Navê Tirkî yaz kiriye min ji bo Ha wilo erê Tirkî cevap nena daye da. Bêrîtan jî bi kurdiya wê xweş e. Zanê biaxivê. Beyan abla gotiye ez bendawe me. İnşallah İnşallah. Beyan abla hûn werine Mêrsînê werine Baciya min hûn werine İnşallah. İzmîrê jî ez heme. Lê goz herme Almanya hûn nikarin werin. Ew ne li Almanyayê heval Bêrîtan Şahîn ne li Li ku Almanyayê de ye. ye? Ber yurt dışı be ku Erê derve erê çê yurt dibe dışı ye. anne. Canım ben anlıyorum ama erê rast e. Xem nake. Pîroz gotiye naya û hevalka min ji min nestînin min zor Bihê minasibê kiriye. dîtiye. Xem nake canım. Rast e xem nake ez zanim. Yanî tu bi tirkî jî binivîsî xem nake ez karim ez ê bersiva te bidim. Erê tu bixwazî Lezzet Atolyesî gelekî spas. Tu bixwazî binivîse yanî şey bi tirkî jî binivîse xem nake ez ê bersiva te dim. Erê gelek spas dikim ji bo te jî. Malî ava. Ez elimî me bi Xwedê wek malbatê yanî ku ez her hey şey her heftî neaxivim sebra min nema tê yanî wisa em civata xwe dideynin wek ku ez û malbata xwe eynî li cem hevdû bin. Em elimî bûn yanî hevdû em pir. Walla wa wa Bêrîtan keçê baş e. Bêrîtan gotiye haftaya benî benî baklava canlı. He gotiye benî bağla canlıya. He ê bere bê. Em ê karibin newlo? Ez bi qey zaroka Ez digot. YouTubeê de nizanim de hekem ji Instagramê vekin dikarê. Na na di YouTubeê de jî ez ne şaş bim. Youtubê de jî digotin digo yek mere karê yekî girê bidê wî çaxê got çê bibê em ê te vekin vere bê ser çava. Ez ê telefona xwe jî ji te re şiyênim xem nake. Telefona xwe ez ê ji te re şiyênim em karin wekî dî jî zemanê te hebe min pev re biaxivin. Selîme Salman gotiye şeva we bimêne xweş. Ser serê min ew hîn ji mir nehatiye. Ew niha nivîsiye. Ha ser min hewa ye erê. Ya te jî bimêne xweş gelekî spas. Malî ava tu neaxivî vê neqlê. Gelekî spas. Yan te li me dihsand xem nake ferq nake. Gelekî spas ser çava malê ava bere bê. Gelekî spas. Bêrîtan ez nizanim ku di vir de çê dibe yan çê nabe heke çê bibe em ê te jî sitên. Erê. Nizanim duh pêrekî min zaroka pirsî. Ê baş e ser çava. Spas. Karê te hebe dikarê herê. Gelekî spas dikim. Malê ava. Heval. Metbexa Rengîn gotiye şevbaş dayika Delal û hevalno. Ah way nûka min dît. Şevbaş gelekî spas ji te re jî tu bi xêr hatî bernameyê gelekî spas dikim ji bo te jî û ji bo we hemûka jî. Erê gelekî spas malî ava tu bi xêr hatî. Çawa yî îşallah tu baş bî. Belê. Heval Sultan hemû dibêjine te tu bi xêr hatî wayî te dibînî. Hevala Beyan Aqtaş Zîza me hemû dibêjine te tu bi xêr hatî. Heger ku derfet çêbû ez ê dîse bere ser serê min ser çavê me. Kelgî hatî ser çava ka qîzan bixwîne. Selîme Selman ew Xêra xwend Xwedê ya li te dî. bê dayê ez baş im tu çava yî Metbexa Rengîn gotiye. Lezzet Atölyesi jî gotiye afiyet bal şeker olsun ben de çay içiyorum. Ê baş e. Afiyet bê ji we re. Ji xwe civata me hemû bi çayê ye. Yanî bi rastî got em li ku derê bin çaya me hazir e. Fêkî hebe jî li ber çavê me nayê. Hevalê Nemir Jiyan ew tevlî nebû. Îro me got me ji bo pirskî hinkî axivin. Ew tevlî me nebûye. Beyan gotiye wele çareser. Ma û nabêjine min dayê tu dirûnî heya bername xelas dibe û Ciya min rojê çeydanekî xelas dike. Xwedê rast e. Carê min zêde divexwar. Na wele keça min kêm kiriye hinkê zinha nema wek berê divexwim ma berê carê min zêde zêde divexwar. Wela uxtata divexwar. Erê. Serê kêlîkekî min berê divexwar. Niha min hinekî ji xwe daniye yanî ez nema divexwim ama. Beritan gotiye kendinize iyi bakın çalışıyorum. Teşekkür ederiz Beritan kolay gelsin. Beni unutma beni götür. Lezzet Atölyesi gotiye abla Beritan ez. abla ez bêjim ew jî eyn mezin e keça. Belkî ji te Beritan meztir e. Şahin mi? Erê. Gotiye kusura bakmayın görüşürüz. Na qusur nîna. Lezzet. Atölyesi jî gotiye abla ez Licelî me senin dil biraz farklı geldi. Diyarbakır Lice. Erê. Gotê heptan karıştırdım. Mitbaxa rengîn jî gotê Soran tu jî xwe hatiye heval tu çawa yî? Gotê abla min Evîn. Erê. Lezzet Atölyesi bir de gotê kolay gelsin Beritan. Teşekkür ederim. He 30 yaşındaymış. Evet abla demem gerekiyor o Erê. zaman. Divê tu bêjî di rast. Ben 20 Min ji bo yaşındayım. lo got. Erê. Wilo gotin ji bo wilo gotim got ew ji te meztir e gerek. Tamam em ê artık Erê. bêjinê de abla. Erê. Erê Lezzet Atölyesi te ji mir got ez li cê me ema hê di hevaleke me dî jî min digot qey got ez li ji li cê me û cara dî mukemmel en mukemmel yemekler jî ez bê qey wê jî got ez ji li cê me ez ne şaş im. Kamê zêne pîroz tiştek got min fêm nekir. Pîroz gotiye erê ma çayê rehma Xwedê ye. Lezzet Atölyesi gotiye abla kanalım açılmadan önce seni takip ediyordum. Hê berî ku qenala lê veke te Erê. takîp dikir. Ne wilo? Ê rast e. Nizanim ê min jî piştî ji wextê ku min tu dîtî ve ji xwe te ji min re yorum şiyand ez bêjim te şîrove kir min jî ji bo wilo êdî pey re ez li ema weke ku tim min tu nedidîtî nizanim te dev ji bernameyê qereha hinekî wextekî ez bêjim. Niha ev bernameyê ku ez li we dimeyzênim êwe hemûka jî ez Ez pêl wê zengilî jî dikim yanî pêl zîlê ez dikim. Yanî wextê ku tiştek bibê ê niha ê ku xwaringihê we hene hemî jî ez wisa kiriye. Ez bim gerek agahî werê. Vê cê tiştê ku dibêjin dibê gelek jê. Erê. Dibê gelek jê piskirêk hene carna şîrove jî naçin. Dereng diçin. Agahî jî demek eynî wisa ye ez dibêjim. Belkî agahî jî carna navê. Vê ji înternetê ye, ji çi ye ez nizanim yanî. Yani piskirêk hene tiştin. Ez nizanim vê cebê çi ye. Nexwe medekekî dengê te nedihat ji binî jî agahî ji min re nedihatin. Yan ûn li wir engela dikin tiştna bêhemdî we çêdibe ya jî wekî din gelek jê agahî ji min re tên nizanim. Yanî ne wê jî ne sûncê min e. Ez gava gowerê ez bibînim ez tim jî hemen bêje li telefona xwe guhdar dikim ez lê dinêrim yanî. Agahî werê ez bi dest xwe re dikim. Wextê ku tune bê ez ji ber xwe nakevime wa de. Ji ber ku ez dibêjim dibêjin dibe yanî wextê ku meselen wextê ku tu pê li wê zîlê bike Çawa te bername te xwarin çêkir te tiştek kir hemen ew wê cewab ji te re ê meselen wê bêje wê bê va filan kes ev vîdyo çêkiriye der derdikeve vê ci carna jî tune bê ne wê jî ew piskirêk heye vê ce bê kaş çi ye ez nizanim. Ji youtubê ye yanî ji xetê ye ji înterneta ye me re nizanê. Ê me ez pir wilqasî ji Lezzet Atölyesi problem yok. Konuşman yemeklerin hoşuma gittiği için takip ediyorum. Vlog diye de. Erê, gelekî spas dikim malî ava, rehmet dê bavê te. Na, ez ez ji bo miletê xwe hemû ka jî ez dixwazim yanî hem em arîka em arîkariya hevdû jî bikin yanî ew jî piskirêk e çima ne piskirêk e em mecbûr in. Keçem te ji min re dîsa çayê dagirtiye. Te ez kuştim. Wallah çend qedeh min vexwarin. Em mecbûrê hevdû ne yanî wextê ku em li qenalê hevdû nemeyzînin yanî ew jî şerm e ji bo me. Lê belê hinkî ji min re zehmet tê wextê ku ku agahî newê ez ji ber xwe bikevime hemû qenala de ew hişê min jî wulqasî nakişêne yanî. Em ne wek gêncan e tu bikê û nekê. An divê tu mere navê nava binivîsê li cem xwe heya tu bê ez ê kevime En mükemmel yemekler, lezzet wek ya qenalata Lezzet Atolyesi wek ya Metbexa Rengîn wek yanî gelek qenalê me wisa hene. Ez hemî ke em guhdar dikin yanî em hemû alîkariyê bi hev dû re dikin ama li gorî serê xwe ez nikarim bikevime wa qenala hemû gala. Ez ser serê min ser çavê min sax bê. Ha. Erê. Xem nake. Ama zimanê xwe ji bîr nekin. Yanî heya û nikarin zimanê xwe ji bîr nekin. Ji ku de wextê gava mezin hebin. Gava ku mezin di hundirû de hebin gerek ew ziman nayê windakirin. Lê belê însanê mezin di mala de nebê pir evê ciwan bi serê xwe tim bi tirkî diaxivin bi zarokê xwe re zimanê xwe bi timametê winda dikin. Ema yanî me negotiye bi tirkî jî neaxivin lê belê kesên Gerekî ûn zimanê xwe winda nekin. Ê wextê ku ûn winda bikin zarokê we wê çawa elime? Ji xwe zarokê we ji binî jî ne elimine zimanê kurdî. Yanî bi rastî jî ne tiştekî xweş e. Hevalê jin jî hinkî îşê wa derdikeve. Hevala Selîma Selman feqîrê derket careke dî hat. Yanî barê jina bi rastî jî giran e. Giran e giran. Hem malê hem zarok hem ji derve hem îşê malê yanî. Erê rast e ew jî rast e ama Rast e ema belê wextê ku meselen di hundir û de mere ser zarokê xwe bisekinê tim bi zimanê xwe biaxivê ew zarokê mere dielimin. Yanî dielimin bi kurdî. Ev zimanê te ye bi kurdî tim biaxive wextê derketine ji derve ji xwe ê ku dora te bi çi hawî axiftin ew zarok jî cih de dielimin yanî serê zaroka pir xurt e. Zû ziman dielimin. Lê belê di mal de êm ez dibêjim yanî ziman ferztir e. Rast e. Bêrî, Bêrîten. Ka were ew yek di do çûn me me pir şîroveya nizanim me nedîtin. Erê. Selîme Selman jî ez bi qey axivî û hevala. Selma, Selîma Salman gotiye û di serê de ku bernama bi zimanê dayikê bê bela min dikişîne gotiye. Beyan jî gotiye bi zimanê cihê li vir e. Lezzet Atölyesi jî gotiye sayende yazılan yazılanları okuyup konuşmanı dinleyince daha iyi olacak inşallah. İnşallah. Gotiye etrafta konuşacak kimse yok anne baba da kaybolmamış. İnşallah. Haber didin gotiye. Erê. Wilo işte. Erê ne işte ez ez jî di wê tirsê de me ez dibêm ku dayik û bav çûn ez niha di wê tirsa xwe de tim jî dibêjim. Ez dibêm gava ku dayik û bav ê mezin çûn Na na xem nake. Erê na na xem nake tu binivîsê jî kêmasî hebe jî mere fehm dike dizane. Yanî herf ne kêmasî û ew hebin jî mere zane çi tê gotin. Yanî hêdî hêdî tê bêhtir vebê, tê elimê. Êm ez fehm dikim meselen kêmasiya herfina gotina jê tîpina hebê jî ez dîsa fehm dikim. Yanî dikarê binivîsî. Tu nenivîsê jî xem neke yanî bi tirkî jî em ê axivin. Yanî ez ê cewaba bersiva bidim. Ew Hevalno ew hevala Lezzet Atolyesî jî ew jî hevala me ye. Wek Siltan û wek Metbexa Rengîn wek yanî ê ku bixwazî hûn bibine abone hûn ê bine abone. Yanî erê bername xwe bi tirkî çêdikim lê. Em dixwazin ku em alîkariya hevdu bikin. Amîn. Hevalkî me hebû ji Osturya, Usturya tevlî me dibû. Way îşev tevlî civata me nebû. Belkî îşê wî hebû. Mutbexa Rengîn gotiye Soran Selime yazdıklarım görünmüyor mu? Teyze okumuyor. Sizden görünüyor mu acaba? Na na ez em dixwînin em dimeyzênin ka te tiştin gotin e hevala Mutbexa Rengîn. Aa em dixwînin em dibînin ka meyzêne bixwîne. Tiştê ku hatin em dixwînin. Selîme gotiye rast e her ziman baş e lê di serî de zimanê dayikê. Lê ew rast e. Mitbexa Rengîn gotiye min pir nivîsand. Ama înternet piçkî sıkıntılı ya carna dereng tê belkî ji wilo jî Dereng Nesrîca Mitbexa Rengîn tu her hebî. Tu bi xêr hatî, nizanim tu her hebî kam Nes Kuçe gotiye mitbexa rengîn tu bi xêr hatî. Erê tu bi xêr hatî. Ew Nes Kuçe jî ew jî hevalekî me yî, ew jî ji Nisêbînê ye li Almanya dijî, ew bi Almanî û bi Kurdî ew bernama xwe dide, çêdike. Yanî hûn bixwazin hûn dikarin bi hevalî re jî bibine endam, bibine abone. Erê. Ne hevala hevala min pir nivîsî te tiştê te nivîsiye ku ji me re hatî me me xwend yanî nizanim. Kaka çend bêrî tan meyzêne. Beyan Aktaş gotiye cesur olmak gerek her adımda û ji bo Lezzet Atölyesi gotiye inşallah iyi olursun ji bo zimanê. Erê inşallah. Hinkî înternet piskirêk hene rojê yekşemê ji ber ku her kes di înterneta de hinkî giran e way baş e qut jî nebûye ew jî baş e. Ka dîşte bixwîne keço. Pêşî ji min re tên agahî pêşî ji te re tên ez nizanim. Lezzet Atölyesi gotiye kesinlikle haklısın. Mitbexa Rengîn jî gotiye ne skûçe xêra te bê heval tu jî bi xêr Te jî bi xêr hatiye. hatiye rê. Ez biqim Neskûçem pirsa dayika te kir niza te li malê yî tu ne li malê yî. Min got min got kesinlikle haklısın. Mezîne piştî dira min mitbexa rengîn gelek spas heval. Min pirsa dayika te û malbata te jî kir gelek silavê min li dayika xwe jî bike cara dî te got silava li te dikim tu li malê bûyî niha nizanim gelek silavê min dîsa li dayika xwe bikin hûn hemî jî ku dayikê we li cem we bin ya de malbata we ez silava li we malbata we teva dikim û ez gelekî kêfxweş im. Got malbateke mulqes Pîroz gotiye Xwedê ku jinek xwendekar bi yan jî şixul hatibê tê hebî bi gava ku hat mal divê karê bike hema ev jî hebkî suncê civate ye ji zarokatî karê bi lawika nekin heme bi qîza dikin her tiştî dispêrin wana erê ev rast e wela. We heval pîroz we te hevaleke xwedî tam ew jî yeke weke te dobra sedî sedî ya. Oo Quran li gorî serê hevdû ne. Lezzet Atölyesi gotiye ne skuçe bi xêr hatî. Mitbexa Rengîn jî gotiye ne skuçe bila xaltî ji mer Kalê cina cîna Na na bike. ez nema nema dibêjim. Neskûçe jî gotiye ser çavê me ez niha kêl îş im qisûrê nemeyzînin em tew ji we hez dikin. Nermîn jî gotiye rast a. Erê. Rast a. Ê tu li îş bi qewet biştire me hevalê Neskûçe ew ki cihê we vekirî ne yan ûn pakêt dikin ûn difiroşin wa. Erê wa heval beyana qitaş dibê layê min jî xwarinê çêdikê. Heval ez tiştekî ji we re bêjim ew ew tişta ku niha pîroz gotî Ew rast e, ew di gelek malbata de ew heye, yanî ev qîz e, ev law e, bere ev vê bike, ber ev ne, na bere qîz filan tiştî ke, ber law neke, şerm e, ev vê nizanim çi bike. Ê min di serî de, di serî de yanî ev wextê ku min zarokê xwe nû mezin kirin, hîn biçûçik min ferqî ji binî nexiste neqeba herduka de, bawer ûn bawer bikin. Bi qasî ku ez qedrê qîza digirim ez ê lawa nagirim. Yanî ez rastî dibêjim. Û karê ku min dikir yanî şîretê weke ku em dibê şîret, şîretê ku min dikirin bê çawa min qîzê xwe wisa min dixwest ku ez bi terbiya rakim min eynî Kake meyzîne şîrove bixwe. Beyan gotiye, Wala layêm xwarinê çêdike ji ber tenê dimênê li Stenbolê. Erê min ew dît. Neskûçe jî gotiye, Ama gelek dikan û ceh girtîne. He dibi got ya got ez dişuxilim. Erê got şuxilim min jî ji min pirsî zaten min got me ew dir negirtîne. Erê. Ema ew ew çê dikin pakêt de de mesela noqtê ku daxwazî ji wan re diçin dibina daxwaziyê wan dişînin. Mesela xwe min negot yanî di piçûçkayî de min zarokê xwe wisa elimandin keçik kurik firq tune bûn cem me heya qedrê keçika jî ez ji ê lawika bêhtir digirim yanî ez niha ferqê li cem min nîne lê belê Tu wa bixwêne ke çend tiştin ku hatin te jî Neskûçe gotiye me bixe rengîn aman bila nebêjê ez car endî ez tirsiyam. Erê na na ez nabêjim. Me dibexa rengîn ke zeb pê ve nemabûn qetiya bû ya. Ene te behsa çi kir? Me behsa zemanê berê û cîna kir. Ayy. Wala êm ez natirsim. Ez ji wa tiştê wilo ji binî jî natirsim. Ez jî gelkî ditirsim. Na. Ez ji wa siha xwe ditirsim. Êm ez qet natirsim. Tu tu ne tu baş qey tu gelkî bêziravî. Çi karê heyî di hundirû de lawkê min jî dikirin û qîzê min jî dikirin. Yanî berî herine mekteba jî berî herine Ya Rabbî ya îlahî. Hevala behsa cîna dikirin ev xwe tirsê min hemû kedî ema bixwîne wa şîrova keça. Ez dixwînim. Zarokê me Ya Rabbî. Anî tu çima wa ditirsênî? Na na min behsa zemanê berê kir min got bavê min wiha li digot digot em çûne kerwan û em digihan dawetê cinan. Ya Rabbî. Yanî min ew meselê me yê berê min got min got bavê min halo digot halo digot min dewlê dikir min digot çîroka xwe yê berê bêje vê gezebê hevala metbexa rengî diqetiya. Yanî em li cem ferq tune ya, gerek me re çawa karê xwe bi qîza dike, me re eynen wilo bi mêra jî bike, ew cihê xwe deynin, ew cihê xwe hilênin, ew xwarina xwe hazir bikin. Niha meselen zarwê me ji binî jî ti carî çi bê çi tê ser destê we dikin yanî ê min ev qet min ew firset nedawa. Ew rast e weke ku pîroz dibêje gelek jê wisa dikin yanî. Nemir Jiyan gotiye hûn qala cina dikin. Mitbexa Rengîn gotiye, Lav debêjî xaltîkê heza heja ez hem ditirsim hem jî ez hez dikim guhdarî bikim. Got dibêje hem ez tirsim ema em hem jî ez hij çîrokê wilo dikim yanî. Pîroz gotiye ka de ji me û ji me qençtir berdin yaw ma Xwedê ji wa standiye. Ya Rabbi ya Îlahî. Erê xebera wê ya. Carê wisa digotin çimkî ew jî ew jî tê bîra min. Ew jî ew jî tê bîra min çima dayika min digot navê wa nebêjin. Dayika min û bavê min tim wextê em biçûçik bûn digot navê wa nebêjin. Em ditirsiyan bi rastî jî me digot ji me çêtir yanî me digot ew ji me çêtir in me navê ya xistibûn ji me çêtir. Ka mêzê ne pîroz tiştin pirsîn min xweşik tam nedît. Pîroz gotiye ez piçekî anarşîst im xaltîkê. Erê. Erê. Erê erê ji me çêtir rast e. Kemê jî bêrî şey nirmî. Nemir Jiyan gotiye emrê min ji ba va çîrokna derbas bû lê qet tirs li min çênebû. Nemir Jiyan tu bi xêr hatî tu kengî tevlî me bûyî? Min tu nedîtî ez nûka te dibînim wela. Niha me behsa te dikir min got min got dengî wî nayê îro. Min got îro xuya nekir nizanim çima nehate bernamê. A saetê me we jî belkî ferq du saet ez bi qey ferqî heye neqeba me we de. Çimkî hûn jî nêzîkî Elmanya bin du saet in. Ha üç harfi diyorum ben de. Erê. Vece wisa tê bîra min dayik û bavê min tim digotin digo digo nebêjin cin bêjin me çêtir min tim wisa digo min ji qet navê cina min nedigot. Yani ew rast e û na na bi rastî jî yanî ev ne ne hîkaye ne. Ins û cins yanî cin hene hê jî hene ema Ya û berê Husên Gumeş, Xaltikê Şevbaş gelekî spas. Şevbaş te re jî tu bi xêr hatî bernamê. Gelekî spas dikim. Malî ava. Xwedê ji te razî bê. Ê were li vê derê rûne. Li vê derê rûne li me behsê ne. Were tev li civata me bi te edis bûyî li wê derê. Li me behsê ne tê bêhna te ji wê derkeve. Gelekî spas. Mereq kir got tu carê ji me çêtir kemê zênilî. Hüseyin gotê xaltikê min meraq kir te tu carî ji me çêtir dîtin an na? Ay na walla hevalê Hisên na qurban walla min nedîtina. Na walla min nedîtina qet na ê ev diva zamanê me niha de em em tim neçûne ti cihê meselen ez bêjim cihê bê qerebalix bê di çiya de bê cihê xalî bin dua dira da çi ji ber ku hene. Meselen cihê ku qerebalix tune bê. Hanî meselen wek gundê xerabe ez bêjim wek cihê wilo de dibêjin dibê hene. Yanî ne di her derî de. Ême em tim di nav qerebalixê de ne, çûn û hatinê de ne, em qet tiştkî wilo min tu nedîtiye ama belkî Em bername beriya ne çêkiribû em mesela min digot yani Beyan abla çîroka. gotiye te ne ji bîr gotiye û nê bihêrin îşev mêvanê me bin. Ci ji ber ku di wî zemanî de min behsa çîrokê bavê xwe wa kirin, min got bavê min wextekî behsa kerwan dikir, karwan wî çaxî ji Kerboran peya dihatin diçûne Sûrî, di civaka xwe yê derbasbûyî de min behs kiriye. Min got di wir de yanî digot ku em em digihane em gihane daweta, daweta ji me çêtira bû, ji me çêtirka bû. Ji bo wê yekê vê ce hevalê me xwe tirsandin hinek ji we. Me wê şevê me şevbûrka xwe bi wisa me derbas kir. Şerzade da. Ji bo wê yekê xwe tirsandin me jî me em behsa wa dikin na qet ê me min nedîtine ez rastî dibêjim. Ema ê ku berê didîtin pir hebûn. Ka meyzêne meyzêne bixwêne. Soran gotiye, abla min vîn gotiye Nisêbînê berî heft heşt sala li malekê derketibûn ji ne çêtir. Erê ka ya hevalê Hisên bixwêne çi gotiye? Anne yorumlara gülüyorum. Hüseyin Gümüş gotiye xaltikê. Ne ji bîr cim gitar hangisi? Rabin ji civeta min rabin. Heydê kezebê wa jî qet dihan ha ji cila. Ka bide min. Ez ê Bide min. dişe internetê derxim wa. Xaltikê dayika min tim çîrokên Ev menel zindî digerihê ka min tê qutibû. Keçem guleke min got enge min got ew ku bike min got bigire telefonê got ji min re gotiye xaltikê dayika min tim çîrokên wan digotin min ji wa bawer dikir loma xaltîka dayika min jî xwedî ji me çêtirin. Gotiye, çêtiran bû. Lezeta tolêsî gotiye îşev tê bin kalmekê. Nemir Jiyan gotiye, Anha jî ez carna diçim nava daristanê çadir vedikim û têne dimînim. Û Nermîn Gultekin û Nemîr Kenîne pîroz jî gotiye, Tu dihêdilînê heval Nemîr, ê rojkê tê vedin. Na na li hem li hemû derî niha tune ne yanî ew cihê wa hene. Cihê wa hene û pişt wê re jî bi rastî hevalno Ez we dîsa mesele anî ser we ez karim bêjim heta mir yanî mir mirhovê me bi xwe bûn yanî ê nas bûn jî. Gernewas li cem me heye Nisêbînê dibê mîrê cina li wê derê ye mişayîxa yanî çîroka wê jî ji xwe heye. Vê cenêzîkî Gernewas. Berê ew der erd bû, tiştek tune bû, xanî ew nebû nêzîkî Gernewas. Piştre xanî çêkirin, piştî ku xanî çêkirin li kolaneke wê geleka tiştin didîtin di xaniyê xwe de. Yanî ev ne tiştekî yanî tiştekî bi rastî bû. Me na gotiye êvar baş yadê. Êvar baş keçem tu sax bî rehmet lê be avê te. Xwedê ji te razî be tu bi xêr hatî keçem. Misbaxa Rengîn gotiye giş bela min bû min kala ez ji me çêtir kir. Erê ene gotine te behsê neke te dîsa behs kir. Na na xem nake ez ê vê çîro vê ewkê bêjim ez ê niha xelas kim. Vêca ev malê me ya ê ku em dibêjin nas yanî ne tiştekî ev derewin ev bi rastî ne. Bi rastî çend ev îsal dîsê sala dibînin yanî ew bi xwe tiştekî nabînin. Em ê dibînin ku derî divebê di tê girtin zîq zîqa derî dikin ew di serê banin eynî di hundirû de wisa wa tişta dibînin qeta xwarê eynî wisa dibînê. Zanin yanî. Lê elimî ne. Nemir Jiyan gotiye pîroz Ev heye. Li ku digot cin heye ez bi şev di wir da diçim min xwe diciba diceriband lê qet min cin nedîtin. Erê. Kî? Na ez natirsim na walla. Ez ê deriyê oda xwe girim îro. Na na mela. Pencereyê jî gowerê ji ber navna. Mela Yazgul wa me ne ma daymen nedîtin. Erê wa daymen didîtin. Hüseyin Gümüş gotiye Xaltikê ka dengê te xweş bê bo me strankî bêje te em tirsandin. Lezzeta Çölesi gotiye Dedem çocukken Lice'de yakalamış çatalı iğne takmışlar yakalayınca. Çawa yani? Çatala iğne takmışlar yakalayınca. Qey oxtayek wilo dikê diçin? Ha. Metal. Metal. Bi met erê erê erê. Êne cara dî jî ji xwe min çîrokê de got ya min got tim milet ev derzî ev derzîkê devgirtî tim bi xwe vedikirin. Dibê wextê ku ew bi me re vebin nêzîkî me re nabin. Ew ji dem ji hesin ditirsin. Erê. Erê. Tişta hesin hebe? Gotiye dedem yakalamamış. Dedem çocukken yakalamışlar. Ê rast e rast e. Ay bêloma. Erê hene di çiya de hene yanî ne tiştekî hîkaye ye. Ev malê me yî nas ku ez dibêjim yanî feqîra didîtin. Ama xaniyê wan bû dil nehiştin ku Divê çi me ne. Me nagotiye anne ez tenê me min netirsêne. Anne wala ez jî tenê me min netirsêne. Na na tiştek nabê tiştek nabê. Ema bi rastî jî ji bo wilo dibê hesin qence dibê tim wa derzîkê devgirtî dibê bere bi we ve bin. Ew rast e. Pîroz gotiye min fêm kir Xwedê te xistiye ji loma ew îşê xwe ji te nayînin. Zanê ev cilê niha hemî jî ev pişkokê di hesin bûa vena ev ez ku zanim û gelek jê jî ya li hemû dera jî ji xwe nînin ew zanin cihê wa hene. Ya min wê xizma bêvla min mi îşallah wê. Wa bêrîtan xizma wê heye naçinê de. Mena gotiye ez ê derkevim ha. Ê derkeve keça min ne min nema behs dikim. Xatîkê ez ji nêviyê şêxan qet natirsim gotiye. Ha neviyê şêxa ye. Ê rast e. Ê wextê gotin neviyê şêxa bê. Ya. Tiştekî nikarin ji te bikin. Ê ne tu bêhtir nê. Tu bêhtir nêzî wa yî. Bawer bike îşê we ne yanî ne xuya ye. Erê. Beyan Aktaş gotiye melez hijm nakin yanî anne hij meleza nakin gotiye. Wa ê ne xwe netirse wala bi til hest til piştê raza. Hüseyin gotiye ka stranekî bêje ez qurban. Quran hevalê Hisên ez ji te re bêjim yanî heya ez. Çûçkaya xwe çûçkaya xwe de jî ji xwe jiyana xwe jî dem min gotiye em li binxetê bûn. Li binxetê bi zaroktiya xwe heya 13 saliya xwe heta 15 saliya xwe yanî berî em werine ser xetê. Ez tim rehma Xwedê lê bê ez ser stranê Mihemed Şêxo ez ser dengê wî dirazam. Tê bîra min wî çaxê televîzyon nebûn rehma Xwedê li bavê min bê ji min re jî radya wî hebû ew wî tim li xebera dihsand yanî li televîzyon û ew nebû ji xwe berê a radyoyê wilo bûn. Belkî tê bîra we hemû ka biçûçik bûn qasî destekî bûn. Ê min jî min tim de'w dikir min digoya bo radyoya xwe bide min ji ber xebera destê wî jê nedibû ji min re radyoke kirî. Radyoke biçûçik kirî û tim ev evê gotikine guhê xwe de jî ji bo ku ew jî aciz nebin pê tê bîra min min dixiste wê radyoka xwe de û Di berê xwe de ez wisa dirazahim. Heya sibehî li dengê wê muzîkê ez wisa dirazahim. Pîla xwe li ber min nedigirt. Û ser stranê Mihemed Şêxo bû. Wî çaxî Mihemed Şêxo stranê wî hingî ne gelek bûn wextê ez zarok bûm. Hinek hebûn. Ema rehma Xwedê li wan bê Tehsîn Taha bû, Melayê şey Ê Cizîrî bû, ji te re bêjim Eyşe Şan bû, Xanê bû, ev stranê wisa bûn hingî. Ew jî hemû qenala nedikişand. Qenalek tenê hebû kurmancî ew dikişandin tê bîra min. Ê erebî jî Hunermendine erebe hene ew welatparêz in yanî wisa hevalê rastiyê ne, hevalê demokrasiyê ne min pir ji we hez dikir. Kî bû ew jî Ebdilhelîm Hafiz hebû, Feyrûz heye, Feyrûz ew Libnanî ye, pir min ji stranê wê hez dikir. Min ji pira Semîra Tofîq bû, wî çaxê Ebdilhelîm Hafiz bû, Ferîd Atreş bûn, ev têne bîra min. Ev ev hunermendê ereba jî ê kevin bûn, ew jî însane qenc bûn, dewrimcî bûn. Yanî stranê ew tim digotin, stranê wan xweş bûn, ev min tim li va jî dihizand. Lê bêhtir Feyrûz hebû, ew libnanî ye, ew stranê wî hemî Me min zanîbû. Min pir çimkî ez ware dijîm tim qewkê min di guhê min de bû ez wisa dirazam heya sibihê. Ê Mihemed Şêxo rehma Xwedê lê bê. A Um Kelsûm jî hebû xebera te ye. Um Kelsûm jî hebû min li wê jî dihsand. Ez bi qey ew wê Ferîd Atreş ji xwe wefat kiriye. Ebdulhelîm Hafiz wefat kiriye. Feyrûz hê sax e. Um Kelsûm hebû, ew jî xebera te ye. Min li wa dihsandin. Ê min zilamê min ev bûn yanî însanê ku min ji we hez dikir. Min tim min pir jî ji Feyrûz hez dikir. Ji xwe stranê Feyrûz hemû wa yek bi yek min zanîbû bi wa. Tim jî min distrand. Yanî dayik û bavê min tim li min dihsandin. Ê digot qîza min tu dimeşê tu distrênê, tu diçê hemamê tu distrênê, digot tu diçê vir tu distrênê. Yanî tim stranê min di devê min de bû. Ev ev ê Mihemed Şêxo hemû me hafiz yanî me ew kiribûn. Welat qurban la estexfirullah. Lê belê ji ber ku ev zeman tê ve çû, ev 40 sal tê ve çû, tim ê min min hingî distiran min hemû wa zanîbû. Vêca min dev ji wa qereha min hemû ji bîr kirin. Qet ez niha çiqas diqeherim ser wa stranê xwe, ez bê ew qas stranê xweş û min çû dev ji wa qereha. Ez kîjanê bêjim Mihemed Şêxo. Ez kîjanê bêjim? Quran ez niha nemazanim bêjim. Tu bûn bawer dikin yanî çiqas jî min ji xwe min nestrandine min dev jî qereha bi timametî jî ez nema ez bêjim. Ez kîjan bêjim? Bêjim. Gotiye Eylê Gulê bêje. Ha. Eylê Gulê Gula minê Şêrîna li ber dilê minê Ez gulê nadim malê dinê Ez ser gulê têm kuştinê. Ez gulê nadim malê dinê El ser gulê têm kuştinê. Gulam kesk û sor û zer e Nîşana alê li ser e. Gulam kesk û sor û zer e Nîşana alê li ser e. Hêjî reng spî û gewher e Şêrîn û peymana min ê. Ew jî reng spî gewher e Şêrîn û peymana min ê. Ey lê gulê gula min ê Şêrîn a li ber dilê min ê. Ez gulê nadim malê dinê Ez ser gulê têm kuştinê Ez gulê nadim malê dinê Ez ser gulê têm kuştinê. Gelekî spas. Lêborîna xwe ji we dixwazim lê bi rastî jî berê min dengê xwe pir dihildan, min distrand, ez 24 saeta bi stranê Mihemed Şêxo yanî bantê wî wî çaxî digo bant, gelekî spas ji bo hemû ka jî wî çaxî digo bant, bantê wî ê kevin hemiya stranê wî min zanîbû û ez tim jî ser strana diraziham, diraketim. Gelekî spas ji bo hemû ka. Ema ew zeman tê bîra min û bêhtir ez xemgîn dibim. Îro. Nermîn abla gotiye Bêrîtan ka erbana te. Erbana min xera bû hê min nekirî ji xwe. Wela erbanayê nîne me yê şitibane ji wir lêxî bê hinek erbana çi bi erbana te. Ez ê ji xwe kirim ema ez yek orjînal dixwazim. Kê bir? Ji Iraqê ne kes nebir peqeha. Ê pekî ewa Gulceme me çi kire jî? Ew ne erbane ye ez wê nizanim. Ê ew ne li malê jî. Ew wedayê weda xwediyê wê. Walla bi erbanayê pir xweş bû ama ew jî pir erbanê xweş lê dixe. Lê erbanayê xera bû jê re ji Iraqê anîbû. Xera bû feqî. Îsal çend sal bû. Ew jî çend sala çû qursa erbanê, salekî çûya tiyatro, salekî çûya zimanê kurdî, salekî çû şanoyê. Skeçê wa jî hebûn wî çaxê xwe tê min Sêbînê. Salekî çûya erbanê yanî çû çar pênc qursa Bêrîtan wî çaxî biçûçik bû. Însaneke hezkirî bû ji cem hevalê xwe. Heval Hisên bi Xwedê ez ê Eyşe Şan nizanim. Ez wek ku te gotî ez pir ji dengê wê hez dikim jî. Ema ev ji ber ku ê got piçûçikaya min de bûn wisa ew jî çend gotinê halo ji di mîjiyê min de çend stran wilo hinek mane. Ji ber ku îsal ev 40 sal çêbû min tim Negotiye ji binî jî Ê Eyşe Şen ji binî jî ez nizanim. Rehma Xwedê li we bê cihê we cenet bê înşallah. Xwedê Teala we bi ceneta xwe şa bike. Lê belê Ê Mihemed Şêxo ez hinika zanim. Ê Feyrûz ji xwe min hemû zanîbûn ew jî min ji Beyan bîr dikirina. Aktaş gotiye bi Xwedê dayê te riya strana vekir îşê te zor çêbûye. Hevalê Hisên Ez ê ez ê her heftî ji we re parçekî jê Mihemed Şêxo tiştekî hindik ew jî ê ku li bîran bin ez ê ji we re bêjim. Gelekî melî eva. Gelekî spas. Ê me hevalê Hisên me ne eva gom gotî min ji bo te gotibû. Ya Rabbî. Qîza te Batmana dixwazî. Ya. Hevalê Hisên eva gom gotî min zaten ji bo te gotibû way hevala hemû ka deng kir. Ya dengê min berê pir xweş bû ama ew deng jî nemaye yanî ji ku zanim yan hevala pîroz biçe. Wela me Ez negiham li ser strana te te kengî got. Hevala pîroz piştre li piştre meyzêne li vîdyoyê tê bînê. Ya gelekî spas ji bo we jî. Yanî em ê her şev û li jor e her cara gom vekin em ê li parçekî bikarin bêjin. Me ez ne hunermend im ema min ji we ji ber ku ji we hez dikir ez tim dengê min berê xweş jî bû wextê bi ciwanî ema îro tune hinkî çû. Belê gelekî spas ji bo we hemû ka. Min dilê we nehişt yanî ji bo we min got ne ku ez fedî dikim na yanî ew wek berê zemanê berê meselen. Min zanîbane min ê niha erebî jî yek gotibane ya Feyrûz jî min ê gotibane ji ber ku ez Feyrûz jî min gelekî hez dikim. Ema min ji bîr kirine yanî ji ber ku nehatine gotin tim wekî din meselen wextê me re li cem dayik û bavê xwe ye me re serbest e. Husên gotî xaltîkê ez dengên kesên timên mezin hez dikim. Pîroz gotiye çawa hunera ku ji destê te dafirî ji destê heft hunermendan Qerasa neefriya. Huseyîn gotiye loma gotinên stranan orjînal dibin. Nermîn Gultekîn gotiye erê valla dibêje ez ê bêjim. Erê. Ez ez niha ez pir ji dengbêjiyê hez dikim. Ez ji binî naxwazim ku ev dengbêjî ji rabê wek mesela niha ku ez dibêm xwarina xwarinê me yê kurdî û gelenekê me û ew. Ez dixwazim ku tim ev cil belgê me tim bimênin yanî di rojevê de. Ez wê tim dixwazim ez bim îşallah ev winda nebin. Xwarinê me yê berê, gotinê bav û kala zemanê berê. Ez dixwazim tim bimênim. Abla Mevîn gotiye dengê dayika min pir xweş e. Pîroz jî gotiye xaltîkê keyfa te ji Faris bavê Firaz re tê. Faris Faris. Erê rehma Xwedê lê bê îşallah cihê wî jî cinet bê. Ked û emeka wî jî pir heye. Tê bîra min. Ji xwe gelek kêlîkê wayî xweş hene. Ku ew kêlîk têne bîra min ez pir xemgîn dibim. Di piçûçikaya xwe de mela layê me dika min û ew zarokê me dika min li Qamişlo bûn. Wî çaxî ew li wê derê bûn. Tim ez dihatim em dihatin yanî em bi malbatî em dihatin cem wan û carna jê jî Ez tenê ez piçûçik jî bûm lê ez hinkî wilo jîr bûm yanî ez tenê li teksiya lê bi devê bavê xwe û diya xwe ji xwe ez diçûm. Ez diçûm cem kurê metka xwe wa. Ma bi malîtî li wir bûn yanî malbat hemû li wir bûn. Wî çaxî. Husên gotî xelkê di nav gotinên pêşiya de tu ji kîjanê hez dikî dikarî kerema xwe bêjî. Bi Xwedê di gotinê pêşiya ez ha niha vê kêlîkê dibê ez niha tiştek nayê bîra min. Ji ber ku ev saetek di doya ez diaxivim hinkî piçkî ew hişê min wisa ne. Em ê. Xêr bername xwe dî ez ê çend em ê çend gotina bêjin. Ay telefona te Ay tê şarza min gotin. dîsa xelas bû. Ka şarzê bêne keçan bi xêre zû zû cara din jî heval nû cara din jî eynî wisa qut bû ama wê qut bê zû zû ya ya yê şar bêne qut bû wela wê qut bê. Heval nû ku hate girtin jî li qisûrê nemêzên zû keçan. Nemaye wela wê qut bê cara din jî wilo bû. Cara dî jî eynî wisa qut bû. Şarza xwe min dagirtibû lê belê. Ay kapanıyor. Ne wilo? Vallahi. Nave bêjî ku hate girtin.